Aşiki û danayî tovê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Teymis Revîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş. Ez bawer im gerek vîdeo kevana bela bibûna berî min. Lê dîsa jî ez xêratinê bo teva dikim. Ez hêvîdar im hûn di xweşiyê de bin. Bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan an jî li Sûriya ez xêratinê bo teva dikim. Em hêvîdar in ku em ana demek xweş bi hev dûr biqedînin li ser Peyv TV. Ev jî wek me got dezgehek me yê ragihandinê ye ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan. Em hêvîdar in ku bi dilê we bi pêşerojê dibe karibin ez û hevalê xwe çi di komîta birêvebir û çi di hemî endamên me di Yekîtiya Giştî em karibin pêşerojê di tiştekî xweş û balkêş di ragihandina Kurdî de ji wer pêşkêş bikin. Ez benî ez karim vê bêjim yanî temaşevanên hêja di dema korona dest pê kir di meha adarê de em me hizir kir em wek yekîtiya giştî ya nivîskar û rojnamevanan em hewldanekê bidin em çalakiyê xwe ranewistînin. Çalakiyê me erê zindî bûn hemî li gelek deverên Ewropa li dar diketin Lê belê wê demê ji ber nema kes dikarîbû derbasî an here cem hev, me got bela tişkî me yî digîtal hebe. Û bi rastî jî gelek çalakî me di vê dema korona ji meha Nîsana 2020 heta îro ro zêdî 40 heta 45 çalakî di ser kanalên têvil me belav kir. Ez karim va jî bi nav bînim jî û spasiyekê bidim wa destpêkê em li ser yek Kurd bûn. Kek Mihemed Emîn Mele Silêm Mele Mele Ehmed karekî baş û derfetek baş da me spasiya taybetî bo wî. Paşre em çûn Rewşen TV jî ew jî Kek Dîko Înayet Dîko spasiyek ji bo wî jî wî jî gelek çalakî bo me wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan belav kirin. Di vê dawiyê de va herdu mehê dawî de em ser Netew TV bûn. Xwişka me Zeynep Cager û rêciyê wê Kek Nasir spasiyek taybet bo wa teva ku hewldan dan em karibin çalakiyê xwe li dar bixin. Bi rastî yek çiqasî bêje derbarê va çalakiyê ku me li dar xistin di vê dema çûyî de hindik e. Ji ber me gelek tişt anîn ziman çi di warê toreyê de çi di warê siyaseta me ya gelemperî an jî ya kurdî taybet. Wekî din jî meseleyê hunerî jî gelek hevalê me hinek hunermend anîn kirin mêvanê xwe û wekî din jî di warê civakî de. Dîsa jî em karin bêjin ev peyv TV wê bibe zimanê gelê me li ji dervî welat. Em wek kesên penaber an jî meşextî bûn ji dervî welat û li Ewropa jiyan dibin. Em ê karibin di pêşerojê de bibin zimanê xelkê xwe li hundirê welat û bibin balyozxane balyozxaneyekê ji bo wa karibin êş û azarên wa bînin êş û azarê wa bînin ziman û karibin dengê wa bigihînin dengê vê cîhanê Ewropa karibe rojekê ji roja aliyê karîk bê kirin bi xelkê me re li hundirê welat. Ez gelkî li we dirêj nakim ji ber gelek mêvanê me henin. Ez ê hewldanê bidim yeko yeko derbas bikim da ku em nerîna wa jî di ragihandina Kurdî bi gelemperî bibihîzin wekî dî jî di Peyv TV wek endamê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya karibe di pêşerojê de em karibin di riya vê dezgehê de em çi bikin em bo em karibin dilê gelê xwe şa bikin Yani dibe ew jî belkî belkî yekemîn televîzyona gem bêjin welew di riya înternetê de yê ya xelkê me yê Kurdê Rojavayê. Heta îro ro yani nedihat hesabkirin ev kesî ev televîzyonê ku hebûn in wek yê Kurdê Rojava be. Lê belê em dikarin bêjin wekî dî jî wek yekîtî, yekîtiya giştî ya nivîskar rojnamevanan belkî ew ya yekem bû di warê Kurdistanî de ku hewl da çalakiyê xwe bi rengekî dîgîtal pêk bîne. Bêguman wekek Brahîm jî ji me nivîsand gelek komentar wê ji me bên bêguman em ê gelekî li wa guhdar bikin. Silav û rêza me jî ji wer jî henin û ji temaşevanên hêja re henin. Ez hêvîdar im ku em karibin ez û hevalê min yê ku em derbasî stûdyo bikin em bi hev re karibin bersiva we bidin eger pirsên we hebin derbarî em bêjin peyv TV. Bela mêvanê me yekem ez gelkî li we dirêj nakim ez dixwazim mamoste Cemîl İbrahîm derbas be ew jî evûqatî me ye. Mamoste Cemîl tu bi xêr hatî mayka te girtiye. Mayka xwe vek şikêra bi xêra xwe. Xêrdar be serçava êvar baş. Êvar baş. Temaşevana bişare. Tu çi dibêjî derbarî peyv TV? Wek endamekî komîta birêvebir çi hêviyê te henin em tu çi karibî ji miletê me bi çi rengiyê karibi xizmetekê ji bo miletê xwe bikin? Kerem bike. Pêşekî vê kanalê li xwe û li we û Yekitiya Nivîskera Gişa pîroz dikim û li temaşevana jî pîroz dikim û ez hêvî dikim ku kanalek serkeftî bi rêkûpêk bi tiştekî baş pêşkêşî temaşevana bike her kes karibe jê sûdê bibîne û riya xwe jî tê cihê xwe jî tê bibîne. Spasiya di dua bi rastî ji bo du kesa ji taybetî yanî ji encûmena me ya birêvebir kak Doktor Mehmûd Ebbas a Nelserê û kak Ebdulbaqî Husênî her du gelekî xwe westandin heya ku ev kanal ji me re bi yanî peyda kirin û pêk anîn û û kirin kanalek ji kanalê ragihandinê. Bêguman her kes zane ku ragihandin îro a dîgîtal di cîhanê hemûyê tiştekî gelekî giring e û gelekî hêja ye ji ber ku vê rengê ragihandinê van kanala van înternetê wek gotinek gelek belavbûyî heye dibêje ev cîhan kiriye gundekî biçûçik. Her kes karib her kesî re bidû bistîne û hevdû bibînin û û dîtinê xwe û bîr û baweriya xwe bi hev biguherin ji hev re bêjin û bi hev re gengeşe bikin yanî wek hev bin ne wek hev bin karin li hev guhdarî bikin û ji hev re bêjin. Ez carek di dîsa pîroz dikim û ez hêvî dikim ku ev kanal kanalek serkeftî be em hemû sûdê jê bibînin û em karibin sûdek baş bigihînin ne xwendevana tenê îro bûyî em karin bêjin temaşevana gişa û dîsa ez dixwazim bêjim ku ez hêvî dikim her kes her yek ji ne tenê ji yekitiya me yekitiya nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûriye her guhdar her guhdarek her temaşevanek bînerek karibe cihê xwe di vê kanalê bibîne. Destê we sax be, hûn her hebin û serkeftî bin. Spas ji we. Spas bo te jî berî got her ez karim pirsekê bikim. Ji bo xelkê me yê Rojava yanî em karin wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan û diriya vê peyv TV de karin çi ji war pêşkêş bikin û texmîna te tu wek parêzgehekî, wek nivîskarekî, wek romanenivîsekî. Ji bo xelkê me yê Rojava, Rojavayê Kurdistan. Belê, bi taybetî bi xelkê Kurdistanî bi gelemperî û bi taybetî ji bo xelkê me yê Rojava. Rojavayê Kurdistan. Rast wek te got wilo ji bo xelkê Kurdistanê bi tevayî bi giştî gerek em tiştekî pêşkêş bikin, tiştekî baş pêşkêş bikin û ji bi taybetî ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê re ji ber ku li cem wan her wextî enternêt tune, her wextî kehrebe tune, her wextî jî nikarin têkevin nav van çalakiya van vê ragihandinê. Em hêvî dikin ku em di wextekî wayî guncaw de munasib de em karibin ji wan re tiştekî baş pêşkêş bikin û em hêviya serkeftinê ji wan dixwazin ku ew jî ji vê rewşa nexweş asteng xelas bin bi taybetî ev nexweşiya korona ku îro gelekî bela bûye li herêma me yê Rojavayê Kurdistanê û ez dixwazim xelkê me li wir ji wilo bêtir haş xwe hebin, li xwe qate bin li xwe û li ê dora xwe qate bin, xwe ji vê nexweşê biparêzin. Dîsa saeta we xweş, destê we xweş be. Gelek spas ji we re. Her bijîn û her serkeftî bin. Spas mamosta Cemîl Îbrahîm parêzer û nivîskarê Kurd. Baş e me ana xwişka xwe ya Boniya em ê lê jî guhdar bikin. Boniya Cegerxwîn heger hazir be. Belê ez hazir im. Êvar baş. Êvar baş. Êvar baş kek Abdulbaqî. Hûn çawa ne baş in? Baş sax bin baş in û em gelek kêfxweş in. Eger tu ne aciz bi mobayla xwe bira panayî te danîna wê baştir baş bê sotê te baştir xuya bike. Mamosta Cemîl eger tu bixwaze tu here tu azad e. Bû? Belê gelekî baş e. Xwişka Boniya tu wek qîza Seydayê Cegerxwîn îro ro dezgehek belkî yekemîn dezgeha Kurdê Rojava li dar dikeve peyv tê vê. Tu wek yek endama sereke di vê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan tu çi hêviyê di vê televîzyonê dibîne ku em karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin? Kerem bik. Belê. Ez pêşî spasiya xwe ji wek Kek Cemîr got dubare dikim ji hemû ê ku alîkar bûn ku ev kenal a taybet ji bo yekîtiyê bi dest me ket. Û a dudua ez kêfxweş im îro roj bo bi giştî ji bo Kurdistanê em karibin çalakî û û nivîs û hemû karê ku yekîtî dike di riya vê kanalê re pêşkêşî gelê xwe bikin. Û her û her ji bo Kurdistana Rojava em daxwazên wan xwestekên wana hemû pêşkêş bikin û li ser biaxivin û bixebitin. Û ez gelek kêfxweş im îro ro ku ku kanala Kûlo bi vî rengê fireh bi dest me ketiye û em ê karibin bi zindî wek zindî dîrekt em bi hevdû re bidin û bistînin û ji miletê xwe re karekî pak bikin. Xwişka Boniya hinkî li paş kev bom wilo baş rê te bibîn li paş kev. Ji ber Ah temam ayn wilo gelekî baş e her bijî. Baş e xwişka Buniya ez tiştekî dixwazim bêjim yanî wek ji bo Seydayê Cegerxwîn ji bo hemî kesên me yî torevanên me yî kevin û yê çûne ser dilovaniya Xwedê gelek berhemê wa henin gelek xelk heta îro rojî berhemê wa nas nakin. Ew hizrek heye li cem te got pêşerojê programek çêbibe derbarî wê tore û çanda veşartî an ya kes nedîtî bi taybetî berhemên Seydayê Cegerxwîn. Tiştek hizrek wilo li cem te heye? Bêguman em karin îro ro ev kanala me çêbû programê me wê gelek bin pêşkêşê go ê van programa pêşkêş bikin wê gelek bin em karin hemû amade bin ez bi xwe karim herdem ez amade me go ez ser malbata xwe ser yekîtiyê ser bavê xwe ser berhemê bavê xwe gişa biaxivim bêguman hene tişt ê çapkirî ê neçapkirî li cem me hene û em karin ser biaxivin û îro derfetek mezin bi dest me ketî û divê em ji dest xwe nebin û ez ê gelek spas spasdar bim ku ez karibim vî tiştî bikim. Gelekî spas xwişka Boniya em hêvîdar in pêşerojê de em gelkî te li ser vê kanalê bibînin. İnşallah. Û te got berhemê xwe jî pêşkêş bike û berhemê Ê min jî û ê bavê min jî û ê malbatê û ê ê malbatê Kurda gişa. Bêguman em ê gelek çîrok û çîvanoka ji miletê xwe re bêjin û em bi hêvîdar in ku em karibin wek me got tiştekî bi sûde. Ji war pêşkêş bikin. Belê wala kêfxweşiya me bê sînor bi rastî. Em îro heme tev wek endamê yekîtiyê em gelek gelek kêfxweş in vê kanalê. Û spasiya we dikin ê ku alîkar kir û ev derfeta mezin ji me re çêkir. Dest me xweş. Gelekî spas xwişka bûniya bimîn Sabi, xweşiyê. spas. Bimîn Şeva xweşiyê. bîn xweş. Oxir be. Ser çava. Temaşevanên hêja û gelek silava hûn ji me re çênin, silavê me jî yê me û yê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevan e ji we teva re yê. Çi bi zimanê Kurdî hat nivîsandin, çi bi zimanê Erebî. Bêguman wek beriya ne ji min got, spas Diya Bilind, serkeftin ji bo me teva. Wê programê me di pêşerojê de her bijî Mizgîn Hesko. Ez hêvîdar im Mizgîn ku derfet cem te hebe, tu dengê me dike, tu jî derbas bi û tu karibe helwesta xwe, nerîna xwe derbarî Peyv TV û her wekî dî jî vê ragihandinê, vê dezgeha em bêjin ragihandinê ya Yekîtiya me ya Giştî tu bînî ziman. Ez ê ana doza mêvana xwe ya sisiya bikim, Narîn Narîn Umer eger hazir bê gelekî baş be. Xwişka Narîn tu bi xêr hatî. Tu xêrdar bî Dengê te nayê Narîn. Baqî. Dengê min nayê. Niha çawa ye? Ana baş bû, belê, belê, belê. Gelekî baş. Belê. Me dixwest em navê bajarê te jî nav bikin li ber navê te deynin Narîn Omer tu li kîja bajarê li Almanya dimîn Narîn? Ez li Karlsruhe me. Ew nêzîkî ku yê Box nêzîkî Munich wa de ne ez barim. Na na nêzîkî Stuttgart e. Stuttgart okey. Gam nake bira danê Almanya gam nake. Tu jî wek Almanya diaxivê xilas. Kek Nasir eger dikari bi deyne Almanya li ber navê Narîn Umer wê gelekî baş be helwestvana me tewrevana me ya Kurd ya ku gelekî bi gelek zimana ez dibêjim bi gelek coreyên toreyê mijûl dibe. Narîn ti jî wek yek di komîta birêvebir ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan îro ro dezgehek me yê ragihandinê çêbû Peyv TV. Wilo çi hêviyê te hene pêşerojê de yek kari diriya vê kanalê de çi karibe pêşkêş bike ji bo gelê xwe? Kerem bik. Êvara we hemûya bi xêr û xweşî bê. Helbet ez jî gelekî kêfxweş im ku ev kenal bi dest me ketiye. Ez kenala peyv li xwe û li we û li gelê me pîroz dikim. Bi rastî ev salên dirêj e em kar û xebatê ji ber vê yekîtiyê de dikin. Ev yekîtiya ku kar û xebatê me û yê yekîtiyê dibin xizmeta çand û huner û wêje û dîroka me ya Kurdî de ye. Kaça û hêviya min ew e ku ev Peyv TV bibe alafek ji alafê ragihandina Kurdî û dîsa xizmeta çand û hunera me bike û ji ber ev jî encamek ji encamê wek me gotî Kar û xebata me ya dirêj e di vê yekîtiyê de wekû pênûsa nû, kovara pênûsê, ez bi bawer im gelekî alîkariyê û xizmetê dike ji gelê me re, ji nivîskarê me re, ji wêjevanê me re, ji çanda me ya kurdî re û wekû xelatê me yê jî ev xelatê ku em bi navê navdarê xwe em dirixin û em didin navdarê xwe û xwendevanê xwe em didin nivîskar û wêjevanê xwe yê hêja. Belê tişta ku Ez dikarim biaxivim ser Peyv TV wekû te gotî kekê Baqî yanî belkî ne ya yekemîn jî be bes yek ji wa kanalê yekemîn e yê ku taybet ji gelê me yê Rojavayê Kurdistanê re çêbûye û gelekî ez spasiya hevalên me yê hêja dikim karmendê ku ev kanal pêk anîn û hevalê me navê we gotine dijim ne hewceyê dîsa ez dubare bikim. Gelekî baş e. Narîn Xan tu wek nivîskar gelek cara me te dît ser televîzyonê çi diriya em bêjin çalakiyê Yekîtiya Giştî wekî dijî wekî dijî te gelek tiştên wa ragihandinê kar kiriye. Hizrê te heye di pêşerojê de tu karekî wa bike tu programek te yî taybet hebe di warê çanda û toreya Kurdî de? Belê helbet. Helbet destpêkê de min amadebîna xwe daye xuya kirin û ka ev çiqas ev salên dirêj ez xizmetê di ber yekêtiyê de dikim. Helbet niha ez ê bêhtir bikim û ez amade me ku ez programekî ez ê pêşkêş bikim di rojê de. Gelekî spas ji bo hebûna te û spas got hazir bû merê ez ana xêratinê bike Doktor Mehmûd dikim her wekî jî İbrahîm hevalê me İbrahîmê Ezîz İbrahîm Yusuf bi me re yê li gel me nin. Ez ê dixwazim hûn her du bi min re bin alîkar bin ji ber gelek talîq tên nivîsandin û hûn jî karin bersiva wa bidin. Em dest pê bikin ji Doktor Mehmûd bi îtîbara li jor danîn İbrahîm. Baş e êvar êvara û xêr. Êvar baş kek İbrahîm, êvar baş Doktor Mehmûd. Doktor tu li Amerîka dimîne û spas spasî taybet ji te re heye got ev hişt dengê me wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanan bigihê vê cîhanê diriya vê Peyv TV de. Em hêvîdar em bi tev bi hev re em karibin vê Peyv TV pêş bixin û bibe dezgeha yekemîn ya ragihandinê ji bo xelkê me yê Kurdistana Rojava. Doktor ka tu çi derbarî vê Peyv TV dibêjî pêşerojê bi çi rengî kar kar bikin? Ez bi rastî spasiya Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd bi temamî dikim û bi taybet desteya bilind tê de ku diaxivê. Ez gelekî spasiya kak te dikim kak Baqî vê karê ku tu dikê bi rastî vê pêşkêştina tu got gelek van mijara pêşkêş dikê û berî niha jî te gelekî kar kiriye ser gelek kanalê dî. Qusûrê me gire bavê eyî hem bi emir şemaztir in piçekî. Ez vê qê pêşiya te kak me bavê manî ez rê da min perî te bi emrê xwe şemaztir. Min ez naxwazim ji baş. Hazir bin ez gotin ji vir tune. Bi rastî ev karê heka ne bes yanî tiştêk weke ku heka me divî plan kir û min hişt ku ev qenal çêbê bes nekarîm tenê bi taybet karê me timamaya me timama pevra kar kiriye em gihane vê astangeha astahayî bilind yanî ez bawer dikim ev dehê bêhtirî deh do 15 sal e teqrîben pevra kar dikin. Demeke ku em temam her keskî ji aliyê xwe ve alîkarîkê dike de heta ev serkeftin pê bike yan bigihîne vê serkeftinê. Tiştê ku em karin bikin gak di çi di warê mîjokî de bê çi di warê rewşenbîrî de bê meselen ji bonî civaka xwe kurdî ji bonî civaka rewşenbîrî ji bo civaka siyasî ev temam ji me tê xwestin em weka ez xwe we teva dibîn yanî yê ku îro Yekîtiya Giştî ya Nivîskarê Rojnamevanê Kurd de kar dike. Ez xwe dibînim, ez bawer dikim yê pêşkêş di ronayiya ku lazim e em bixine ser civaka xwe de. Ev ji me tê xwestin. Di dema warê de çi mijarê ku em pê bixin em hêvî dikin ku bikeve vê bingehê de yanî vê yanî xizmetê de ji bonî ji bonî milet bê ji bonî civaka rewşenbîriya siyasî bê. Taban mijar gereke ne ne girêdayî bê bi warekî tenê ve taban em berî ha jî te jî wilo kiriye û berî ha kak Brahîm wana timamê ku par kirina xweşka Fatma xweşka Esra yê ku berî ha mijar qedimandin bi rastî her tim jî mijarê me gelekî ferah bûn çi di warê helbestê de çi di warê rewşenbîriyê de, çi di warê ramyariyê de meyzandina xwe ser tevgera xwe siyasî çi kar dike, her tim jî me xwestiye warê neştimanî di pêşkêş be, yanî berî daxwaziya me keske kesayetî bê. Eva ha ez Doktor zane gelek gotina te Kanala me ez hêvî dikim, ez bawer dikim, ne bes ez hêvî dikim, ez bawer dikim kanala me wê keve vê xizmetê de. Xidmeta civaka xwe yî niştimanî de. Ez pîroz Doktor bes pirsek pirsek hebû doktor şerma te re. Pirsek hebû yekî diyê danî bû dixwazim ji te bipirsim yekser. Danî bû kuntu etemenna lew tekunu fî Rojava. Yani dixwaze xweska ev kanal îro Rojava ba li Kurdistanê Rojava ba. Û em wek kadirê wê, wek berpirsê wê me li wir kar bikirina. Ka tu çi dibêjî derbarê vê helwestê? Daxwaziya kak bavê manî ev daxwaziya her yekî ji me ye. Ev daxwa yanî ne bes em yanî wek gotî hêviya me ye em daxwaziya me ye. Û em hêvî dikin rojekê ji roja em ê vegerin çi weke yanî weke karekî li wir bikin ya çekî bes ji ber lê meyzênin. Ev mîdya heqasî yanî zemen weke gotî dem û mesafat qut kirina yani dîsaneke îro kanala ma em ê hesêb bikin ku nû ji dirwê Qamişlo derdikeve ya ji Amûdê derdikeve ya ji Efrînê derdikeve. Yani îro ew ew dûrbûn nemaya. Dilê me di Kurdistanê de ye madam em dil û canê xwe ji bonî Kurdistanê dikin îzin em li wir in. Belkî em laşê xwe ne li wir in lê dilê me mîjoka me hemî ji bo Kurdistanê. Ev qenala me bi taybet qenal me ne ji bo xwe aniye me ji bo welatê xwe aniye ji bo pirsgirêka miletê xwe aniye. Bi taybet ez bawer dikim di vir de taban axiftina wî cihê rêz û îhtiramê ye û her yek ji me ez bawer dikim me hêvî dikir ku zarokê me li hundir wê Qamişlo li hundir wê Amûdê bin rabin û em dîsa hêviya me ye aslan vê xidmetê dikin Sibe ji bonî rizgarîk ji bonî Kurdistana me çê bibê ku zarokê me em dî karibin bi azadî vegerine welatê xwe. Ev xidmeta me ye taban daxwazîke xwe hêja ye û ev daxwazî bawer dikim heta mirinê me re bimînê. Bêguman. Doktor ez ê derfetê bidim Kek Brahîm ji ber wî gelek kar û xebat di warê ragihandinê kiriye. Mamoste Brahîm eşter bê mamoste birastî tu mamosteyê bê yanî bê hevalbûn û biratî deynalîk. Mamoste diwarê yanî bi kêmasî diwarê rojnamevaniyê de gelek karek te kirî û her wekî dî jî mesela helbestê de û vê demê jî zaten tu muwefeq birastî di mesela romanê de. Yanî îro Peyv TV çêbûye wek dezgehek ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevan e. Ew çi hêviyê te henin ku ku di riya vê kanalê de em karin çi pêşkêş bikin ji bo miletê xwe çi li hundirê welat çi ji dervî welat çi di xizmeta tore û çanda kurdî de. Kerem bike. Belê êvar baş silavên min î germ ji karker yanî karmendê vê kanala me re hene, kanala Peyv TV re hene û wek tê gotin jî bi rastî divê em bêjin bi taybet jî Doktor Mehmûd û kek bavê Manî Ebdulbaqî Husênî kar kirin. Ez wek divê tiştekê ez dixwazim bêjim yanî ez belkî kes nabêjê 24 saeta de tenê her du hevalê me û yani yekîtiya me nivîskara 24 saeta tenê ev kanal wek dibê ji mer wek di standin û serkar kirin û û û wek wek mucîzakê yani ji mer çêkirin têbira me yani hebû wek hinek ji îhtîkarê hebû Me karî bû bêjin di va kanala re yani hinka dixwest wilo yani ji ber bidin xuyakirin ku evaya wek mucîzakê yani lê nivîskarên me êgo pînosa xwe kar dikirin êgo pînosa xwe di rûyê rejîmê de disekinîn karin yani ew bi ziman yani zimanê her demê di van 20 salê dawî de ev dijîtal bi rastî belav bûnin gelekî û bi taybet van her deh salê ê şer ê û cengê di welatê me li Sûrî li Kurdistanê li li her çi hemû yani parçeyên Kurdistanê bi hewceyî peyvekênin ji bo wisa jî navê vê kanala me me kir navê peyv wek destpêkê de wek tê gotin di asatîra de tê gotin wek destpêkê de peyv bû yani. Tiştê ku ez zanim tê wî yani salên berî 2000 de piştî 2000 de wek merkezîk a televîzyona hebû. Merkezîk wa hebû berê xwe dan hinka berê xwe jinka diguhertin yani ana dîroka me de a yekîtiya nivîskara em zanin kî gelek cara yani TV êgok nêzîkî me dibûn êgok mixabin yani wek dibê yani wek dê programên wan hene wek dê ecendatê wan hene ji mafê wan e. Me xwest wek nivîskarên serbixwe yani vê yekîtiya me nivîskar de nivîskarê me yani cuda cuda hene yani rast e gotinin gotinek tenê peyvek me peyva welat peyva netewa me an mirovantiyê me digînê hev lê nerînê me jî ne ne teva wek hev in. Gelek cara di civatê me de em no kevdû diaxivin. Ji bo lo ev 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 yani ev kanala han wê kanala yani a a a dengekî azad bê dengekî azad ev ê me te teva bê û wek kanalek wek wê wê ser bixwe bê. Ev kanalê goçê bûnin rastî yani merkeziya wan TVya TVên ê ê ê ê partiya TVên ê ê hikûmeta şikenandin yani her kesek ji me em karin wek TV wî hebê û dengekî wî hebê. Ev yekîtiya me nivîskar ago yekemîn çêbûye sala 2004 de berî 16 sala ev yekîtî sedê nivîskara xwediyê pênosa tê dihenin nivîskarên herî mezin in bejnê bejn bilind in bi rastî xwe xwehên me û birayên me nivîskar tê. henin û hevalên me û zaroyên me yanî endam in tê de. Ev yekîtiya nivîskara cihê behweriyê ye. Bi rastî yanî îro mişkek Ebdulbaqî axivîm û yanî çavên mezin li me tê nirîn wek yekîtiya nivîskara. Wek ruxsetek me dewlî heye, cihekî me taybet heye, em yekemîn wek muesesek nîqabî a xwediyê pînosa yanî em bûn û Kurdistanê wek ser wek ser wek ser asta Kurdistanê tevî jî bi rastî bawerîk mezin bi xwediyên van pînosa heye îro nama xweş ji me hat mijin heval yani mij Abdulbakir got wê hevalê me din jî wê wê ببورن ez gelkî yani zû derbas nebû ji ber ku lînk belav dikir lînka a a a TV wek bi rastî wek ji cihê şehnaziyê cihê kêfê li cem min ku îro hevalê me ser Ekranê wilo yani wek dibê warkî zindî derketine. Ez dixwazim bêjim kanala me kanala me bavê manî. İbrahim şerma tere. Pirsa keye ez dixwazim ji te bipirsim. Te berê ana me gotibû em ê programna bi zimanê erebî belav bikin. Dîsa kek Nasir ji me dipirse programê we bi zimanê erebî wê hebin. Ka tu çi derbarî vê meseleyê dibêjî? Baş e gelek baş e. Bi rastî em yanî em em nikarin xwe veqetînin em em ji welatekî nin em hevdûr dijîn xelkên din şirîkên me henin çanda me bi zimanekî dî jî ye û tev got zimanê ê me zikmakî jî ye. Gelek ji me yanî ana divê yekîtiya me nivîskar de sada nivîskarên hin bi zimanê erebî tenê yanî nivîsînin. Ew kesana jî wê cihê xwe bibînin. Yanî bidît yanî li Ewropayê hineka wilo xwestiyê ku bela bike ew kesên ku bi zimanê erebî dinivîsîn divê wilo cihê wî tune bê di şeva de, cihê wî tune bê di TV'ya de na em ê wan jî teva himêz bikin û û çilo ku em em hatinin ji Di destpêkê de hevalên me li Ewropayê berî ku em yanî em em bên jî hevalên me Inayet, Qado Şêrîn û ê li dora wan wan ê Yekîtiya Nivîskara û Bavê Manî li wir Doktor Mehmûd yanî hevalê me kar dikirin her yek li cihê xwe wek şev çêdikirin bi zimanê Kurdî. Anha bi zimanê Erebî jî me bînin. Ji ber ku yek ji yanî stratejîk me yê kanalê wê hebê ev stratejiya me wek divê hevpeyvîn diyalog Kesê ê ê ê ê ne wek me jî ê go ê go li ser xaka welat bi me re şirîkên min didaxivin wê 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 diyalogên bi zimanê wan jî hebin. Yani hin hin gelek cara nivîskarên henin yani ez dixwazim vê gotinê bêjim a go wek divê a sereke bû nêrîna min digot dengekî me çêbibê. Gelek teşwîş ser pirsa kurdî çêdibê di medyayê de. Di ragihandinê de gelek karin bêjin center, merakizên ê lêkolîna, ê dîrasata gelek henin pera didin ji bo ku pirsa Kurdî yanî yanî biperçiqînin pirsa Kurdî winda bikin. Em ê bixwazin û me hewl daye û xelkên me dîtinin çi di kovarên me de her du kovarê kovarên û rojnameyê me pênûsê di her duwa de çi di daxuyaniyê me de çi di gotarên hevalê me de ê bi awakî ramanî dinivîsînin, bi awakî daxuyaniye dinivîsînin û çi anha di dema dijîtalê de. Em ê dixwazin rehmetiyê Seîd Gabarî gotinek wî hebû digot korona wilo digot digot korona sûdak mezin jê hatî kirin ê min ez wek ez gelkî jî koronayê we hesaba dikim û ez gelek şîreta dikim û ez ha ji dixwazim wek çandekê dijî wê verox biparêzî bes lê yek ji yani yek ji Ji sûdeyên ku me vê dema han girt demek dirêj cem me çêbû û em yekîtiya yani yekîtiyê de divê wek dikarin mekteba me tenfîzî de me biryarek stand ku em wek dîjîtal ez bêjim belkî zem gelkî destpêkê negelkî şopan wek yekîtiya me nivîskara em ê yekemîn bûn di nav yekîtiyên nivîskarên Kurdistanî de ê ku TV ew ê ku awakî wek dibê zindî û dîjîtal derketin ji bo ku ev dema ku xelk li malê xwe bûn me xwest ku em pirekê di nav xwe wa de ava kin. Ez spas we re gelek dirêj kir bibûrin li me. Na xem nak kenal kenala te yî. Ama tevayê a teva berî milkê cara ez gelekî dernekevim. Belkî Yesra dereng hişt nexweş rewşa wê tenduristî selametî inşallah Yesra xan. Em hêvîdar in ku tu wilo baş be û pêşerojê de wilo programên xweş pêşkêş bike. Yisra ez ê pirsekê bikim wek hemî pirsa yanî ev peyv TV kanalek dezgehek ragihandinê ye. Em karin çawa xizmeta miletê xwe li hundirê welat bikin taybetî weke di saziyek jinan. Cem we heye. Ez barim deng nikare got min vedigere deng cem we safî an. Welew em bêjin xweş temam. Wek dezgehek jinan cem we hûn gelek çalak li hundirê Qamişlo wekî dî li bajarê dî Kurdistanê yek kar çawa bi vî rengî xizmet evê peyv tê vê vê kenalê tê xizmeta karê û barê wa dijî em dengê wa jî bigihînin cîhanê dengê wa bigihîn hemî miletê Kurd hemî miletê Kurdistanê. Kerem bik. Destpêkê ez pîrozbahiya vê kanalê dikim bi ev kanal bibe dengê wêjeya Kurdî li derdorê cîhanê tevî. Bi rastî cihê kêfxweşî û pîrozbahiyê yê devan ku em bibînin îro gi kanalên me Kurdî çêdibin piştî ku gi zimanê me Kurdî jî qedexe bûn. Berê me li radya guhdarî dikir, me li îzaa guhdarî dikir hetanî ku gi em karibin nûçeyekî û tiştekî bîn lê îro dema em bînin kanalê me wilo bela dibin û bi vî rengî bi rengê pîrozbahiyê derdikevin bi rastî cihê kêfxweşiyê û cihê şehnaziyê ye û kanala a pey Ew dengê wêjeya kurdî ye, dengê nivîskarê kurd e ku karibe di demên pêşrojê de, demên bê de gelekî bibe mala siyasetmedara û mala çalakvana û mala nivîskar nivîskarên kurd. Bi rastî ew daxwaza me jî kê ew e ku ev kanal bibe dengê kêşa miletê kurd bi tevî. Bi rastî weke em dibêjin jin ew stûna avaniya civakê ye. û li ser milê wê civak tê avakirin. Dema ku dengê jinê jî di vê kanalê de hebe wê cihekê xweşiyê bê ji me re wekî jinê dema ku em kar dikin û çalakiyê me tên lidarxistin ku ew jî nûçeyên ji ser kar û xebata jinê li Kurdistana Rojava tê kirin ku gê derfet tê dan ji wê re jî di hundirê vê kanalê re. Bi rastî cihê kêfxweşiyê û serbilindayiyê ye û em dema ku em me didît ragihandin di kevn de û çawa bû çi rengî derket û îro bi vî rengê kêfxweşiyê derdikeve. Me dixwest ku hîn bêhtir em karibin ku kanalê me bibin kanalê ê resmî wek hemû kanalê ev ê navdewletî ê cîhanî ku em karibin bêhtir derfetê tê bistînin û em bêhtir karibin dengê xwe bigihînin civaka a derdorê xwe. Belê, pirsek hatiye hevalkê me navê Raşid Lehmedê dibêje ez hêvîdar im ku hûn wek vê kanala Peyv TV hûn nebin wek kanalên dîtir mesela Krotînî be yek tu wek jin jinek Kurd yek kar bi çi rengî vê ragihandinê vê vê alava ragihandinê pêş bixe ji warê xwe yî em bêjin klasîk derkeve wa wek got dîsa gotina wî hatiye Raşid Lehmed انه تشتكي غير مألوف مختلف قدر الامكان يعني بالتوفيق يعني سپاس كاك راشد الاحمد هفالي ما يجا كلام بك يسرا Ez bêjim ragihandina me yê Kurdî ew ew rola xwe yê mezin hîn nestandiye û ez bêjim bi gav bi gav belkî bikaribin ji warê rotînî derkevin yan em ji warê klasîkî derkevin. Ev gav jêr divên û ev wek dibêje demek mezin ji me re hîn divê ku em karibin em tiştin nih em derxînin di riya ragihandinê xwe re û di riya kanalê xwe re. Yanî gavin ji me divê em nikarin bi carekê re em Em derkevin ji warê klasîkê bi nerîna min de yê bi rastî ez yanî nerînê we jî kê wê hebe di vî di vî derbarê de ez wilo ez dibînim ême bi nerîna min. Gelekî spas Îsra ser vê mudaxela biçûk lê belê bi xêr û silamet dema pêşî de gelek wê derfet çê bibe ke programa pêşkêş bike em ê te bînin bikin mêvanê xwe. Spas gelekî tu azad yani ji ber tendirustiya te jî ne baş e tu azadî dikare mer jî bimînî dikare here. Ez ê êvankî nû derbas kim ji Kurdistanê ye kek Ebdilxan. Kek Ebdilxan tu bi xêr hatî. Xêrdar bin di nav xêrê de bin. Hûn çawan baş in ez baş. Baş in sax bî ser serê mamosta ez wekû Ebdilxanê Tildarî Ebdilxanê Koçer tu çawa dixwazî? Ew koçer xweş. Bi rastî ez gelkî keyfxweş im, bextewer im bi vê kenala pîroz em li me tevahiya pîroz dikin, li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin, li Kurdistanê bi tevahî pîroz dikin. Spas gelek. Kek Ebdilxan yani tu li Kurdistanê dimîne û hêvî me ku ku serkeftî bin û ez baş. Pirsek miş te hebû kek Evdilxan. Ebdalxan. Mamosta ez li Kurdistanê me, li Hewlêrê me. Belê, min ê pirsek bikirine derbarî dezgehên ragihandinê Kerem li ke mamosta. Hewlêrê. Gelek televîzyonê erdê hene yê ezmanî hene, belkî yê înternetî jî hebin. Yek çawa karibe Peyv TV bigihîne asta wa kanalên pêşketî? Tu wek rojnamevan, wek nivîskar, yek bi çi rengî kare vê Peyv TV bigihîne astekê xweş di warê ragihandinê de? Dengiyatan û xuyayê deng de mişkilak heye. Mamosta Peyv TV ka çilo bi çi şêwayî pênosa nû serkeftî bî? Deng giya min Belê belê. Kerem bik. Mamosta. Internet hebe navbera Peyv TV ka çilo Xuyayê kek Ebdilxan Cemî Cîhanî heger em dengê min tê? Deng xwe dibe. Xweşka Mizgîn tu bi xêr hatî. Belê nav xêrê de bin spas. Destpêkê de pîrozbahî li me û miletê Kurd. Ji kerema xwe re mobayla xwe wilo panayî denê baş be. Kek Ebdilxan em ê karibin carek dilê vegerin ji ber înternet li Kurdistanê li Hewlêrê ez bawerim mişkila ku yê înternetê hebû dengê sekinî li cem min. Ez bawer ez bawer dikim çê nebû na? Na çê nebû. Ma vegerî wek berê baştir. Belê. Karib vî rengî jî be. Bi rastî ez ne hazir bûm îro ji nişkê ve bi rastî me bihîst. Mizgîniyek xweş bû ji dil û can pîrozbahî li we li me li miletê Kurd dikim. Ev kanala digîtal bi rastî gaveke rast û dirya rast e bi hêviya ku ev kanal bikaribe bibe deng ji wa kesê bê deng re û bibe dengê rastiyê ji xwe nameya rewşenbîrî di seretayî de parvekirina rastiyê ye. Ez nizanim pirsna wiha bin yan ez berdewam bikim mamosta. Em kariş te vê pirsin belê. Belê. Spas gelkî ji bo vê pîrozbahiya te. Berî her tiştî spas ji bo te jî got sê pirtûk duh gihan min gelekî spas her sê pirtûkê te yê nû yê taze ez li te pîroz dikim. Ez hêvîdar im got pêşerojê dijî em karibin semînerekê derbarî va pirtûkên te bi gelemperî bi te re taybetî jî em ser va biaxivin. Xwişka Mizgîn yanî Peyv TV îro ro belkî dezgeha yekemîn ya Kurdê me yê Rojava. Ez texmîn nakim berî wê çêbûye. Heger çêbûbe jî dîsa girêdayê bi beşek ji beşê Kurdistanê. Em ê karibin bi çi rengî em em kesên di tawargeha de an jî meşextvanan de em kesên muhacir yanî li Ewropa xwedî dibin em karibin çawa dengê miletê xwe êş û azarê wa bînin ziman diriya vê Peyv TV de. Kerem bike. Belê kenalek dema ku bê digîtal û îro bi rastî cîhan di dema globalîzmê de û weke gundekî piçûk îro ev ev derfet heta nîl welat eger em bêjin sedemên elektrîk çênebin veqetandina elektrîk wî warî de digihê dikarê bigihê her kesî û bi rengekî hesan têta bikaranîn. Belê de em karibin tiştekî rast û peyva rast û resen û em bêjin eger nûçe bê ji cihê rasteqîn bigihên miletê xwe bi dîtina min pêdivî heye bi wa kesên Kes ne ku pispor bin û Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanên Kurd tekez kesên wiha hene ku ew bikaribin bi hev re. Pêdiviya me bi em bêjin bi hêza ciwanan heye. Nemaze îro me pir keç xort û keç jin û mêr hene ê ku di warê ragihandinê de hem em bêjin bi salana wek ezmûn xebitîne. Her wiha ew kesên ku tezeyên bilind di zanîngeha de wergirtine bi dîtina min em ê gerek em bêhtir rê bidine ve ku ew vêce ew xwe bigihênin wa çavkaniyê rast ew kesên gelek mixabin gelek ez xwe dizanim gelek jin hene belkî ji ber ku dayik bûn zar gelekî mijûlî karê xwe jiyana rojane ve girêdayî bûn ewan nikarîbûn em bêjin biçine cihekî dî li bernameyekê beşdar bin kanalek wiha serbixwe bê alî îro dikarê bi hesanî xwe bigihênê wa jina bibê deng ji ware û wa kesin em bêjin helbestvarna me hebin kesekî guhê kesî xwe negihandiya yanî bi rastî cihê mixabiniyê lê piraniya caran em dibînin ku kanalê me yî heyî hemî jî kê destxweşiyê li wa dikin kar û xebata wa lê wek rexneyekê ku bêhtir midya me yî kurdî di hemî wara da mîdya xal û xwarzêtî bû yan ew kesên bêhtir aliyê tengî ê partiyane dibirine kanalê xwe. Kanalek wiha wextê em dêm em bêjin Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanên Kurd wek hêzeke îro xurt li Ewropa û hem li welat dixebitê hêzeke serbixwe ye hêzeke bê alî ye tekez tekez û dubare dîsa tekez aliyê wê vê Yekîtî û aliyê nivîskara divêt berjewendiyên bilind aliyê me divê berjewendiyên milet ê bilind ê miletê Kurd bê. Dema em va tişta li ber çava deyn kesên pispor berjewendiyên bilind ê miletê xwe û em li her kesî jî guhdarî bikin bi awayekî vekirî demokratîk em bêjin bi sîngeka fereh em dikarin baş xwe bigihênina her kesî û bibine deng ji her kesî re. Xuşkanizbîn pirseke ana hat bû kirin bi zimanê erebî bû. Gotibû hûn wek vê vay باعتبار انتم المنبر الثقافي الكردي كيف تستطيعون مساعدة الجيل الناشئ المغترب بارتباطه بوطنه وتاريخه وثقافته ولغته. Yani me divê diriya peyv TV de em ê karibin çawa vê beşên an nifşên taze ji xelkê me yê ku li Ewropa ciyan dibin em wa dîsa vegerînin em girêdin bi welatê wa ve. Gelo diriya ziman de yê diriya programa de kerem bik. Belê îro me nifşekî em ez gor em dişopînin nifşekî me xwendevanê zimanê Kurdî di her 20 salê dawî de nemaze ê Rojavayê Kurdistan peyda bûye li Ewropa jî hem jî li welat ew dibê biriya em bêjin dîsa kesne ciwan û pispor ku bikarbin xwe bigihên newa bernameyên bi awayekî mirov dikarê bigerê bi rêyekê ku bernameyên li gor em bêjin dilê ciwanan bê. Wekû mînak ez bêjim bernameyê wiha bêne kirin em bêjin wek pêşbazî ji helbestê re îro bînin gelekî helbest ji wê astê derketiye her keskî fêrî kurdî dibê hewl didê nexeme mirov hewl bidê lê bi zorê jî kê mirov nikarê bê helbestvan ya bi zor mirov nikarê be çîroknivîs ber ku bi hestekî xwezayî ve girêdaye di riya bernameyekî em bêjin wek mînak pêşbaziyek ji va xort û keçê nû re di ji bo ê helbest helbestê dinivîsên ya ê çîrokê dinivîsênin wekî din eger ew derfet hebe û temaşe baş bê bernameyên em bêjin ciwan pir ji mozîkê hez dikin bernameyên peyda bibin bidin dû va hunermendê me Kurd ê ku bêhtir em bêjin li gor ritma û weke dê ji bo ciwanan distrênin di warê şanogeriyê de tiştin hebin belê rengê kar pir in tekez şev û rojekê de jî ev nabê lê em bi hêvî ne ku di rojê hatî de ev hemî jî bi cî bêne kirin. Gelekî spas Mizgîn Xan li ser vê mudaxela te. Ez hêvîdar im di pêşerojê de em gelekî te bibînin li ser Peyv TV û tu bibî yek ji xwediyê wê herî sereke. Spas gelekî bo te. Tu ana azadî tu karî bi mer jî bimînî û tu karî jî her wekî jî tu herî. Em ê em ê rê bidin. Çawa? Okay. Kek Brahîm û Doktor Mehmûd yanî hûn jî karin di nav de hûn pirsa ji vê kesê derbas dibin karin pirsa jê bikin. Her wekî dî jî gelek silava li me dikin. Wa meselen em bêjin hewar hema bê li kek Nasir vê vê mudaxeleyê em binerin ka bê çi gotî yat yewme yunadun entum akrad Ewropa المفروض الدعم لي في أوروبا وفتح الكومولات بكثر وتعلم أطفالنا اللغة الأم وفي المستقبل أولادنا يدعمون وطنهم لأن ما من عشرة سنة نحن مغتربين وبعد عشرة سنين أولادنا بإذن الله تعالى جميعهم مثقفين ودارسين ومتعلمين وإعلاميين ومهندسين ومحامين وإلى الدعم زائد اللغة الكردية. على كل يعني هالوصفة وأنه يك إنكي يعني أم ببن برك دوارê zimanê Kurdî de ji bo nifşên nûhatî gol Ewropa ne. Mêvankî me yê ezîzana bi mer derbas bûye Cankurd. Cankurd heke ji kerema te re tu amade bi kamîra xwe vik ez karibim wilo ez û kek Mehmûd û kek Ibrahîm silavekî li te bikin. Tu bi xêr hatî mamoste. Seydayê Delal. Serçava sersera. Serçava sersera. Wa kek Ibrahîm û kek Mehmûd jî we got wa dibîne. Em hersî silava te dikin. Gelekî kêfxweş im ku îro ro tu bi me re yê. Em hêvîdar in ku her tim jî bi me re be. Mamoste Can we got dibîne peyv TV ez texmîn dikim ev belkî dezgeha yekemîn e di warê ragihandinê ji bo xelkê me yî Rojava. Tu çi hêviyê tê dibîne yek kare bi çi rengî kare xizmeta gelê xwe bike, xizmeta Efrîna birîndar bike, xizmeta serê kaniya bindest bike. Yanî em karibin bi çi rengî vê alavê têxin xizmeta miletê xwe li hundirê welat. Kerem bik. Di serî de silav ji we re gelek spas, berxwedar bê, pîroz bê, serkeftî bê. Îsa aleyhî selam got di destpêkê de peyv bû. Fil bidaye kanet el kelime. Ne dizanî? Napolyon Bonaparte got, Ez ji xîzxîza qelemê ditirsim ji dengê ji hurmîna topan. Her bawer bike kenalekî wek vê bide ber di zakire xwe de di bîrana xwe de bide ber wê demê ku birader binzûr dibûn di avê Diclê re di çiya di berfanî re di her derekê re biçin hetanî Gelala bû xeberekî li ser şoreşa kurdî dirust bînin ji miletê xwe re li Rojavayê Kurdistanê. Na hineka got kî bî ez nizam got me hez dikir ev kenala li li Qamişlo bê ya li bajarekî Rojavayê Kurdistanê. Êdî wek Doktor Mehmûd gotiye ew dem û zeman bi nav hev ketin. Berî niha bi du sê roja biraderekî ez di heyata xwe de min navê wî nebîstiye Ezîz Şamîlov ji cumhuriyekê ji komarekî Rûsya ku min navê wê komarê cara nebîstî. Her bawer bike. Egîdîn nizam çi Egîdîn der ji me re dîwana xwe şand hêvî. Çawa yanî vî ez nas kirim ez li ku me mala min li ku ye ji min re dişînê. Ev vê evê em dibê hezkirin hezkirin Seyda. Em dibê na ev şebekê ew ê şebekê hevdîtin û hevnasîna bi rêya înternetê ew sînorê berê herifandin ye. Belê bêguman. Duhokek Nêçîrvan Berzanî qise dike li Hewlêrê. Biraderekî Kurdê Bakur ji min re dişîne rabitê wê, lînkê wê. Belê. Em yanî tişt wekî vê ew ê vê înternetê xizmet ji miletê Kurd re nekiriye. Doktor Mehmûd Ebas yimkin min carekê dîtibe di heyatê xwe de. Lê ez rû bi rû dibînim. Gotarê wî dixwînim, telîqê xwe dinivîsînim, spas dikim û ê te û ê kek Îbrahîm mamosteyê me yê mezin zate. Yanî vê divê em fêdê jê bînin. Loma bû vê ez divêm di sê nuqte hene eger hûn bêhlin ez bêjim. Kerem bike derfet heye çawa? Fermo. Sene berî her tiştekî bernameyekî salê divê hebe bû televîzyonê. Her sal carekê yek bîranînekê bike. Rûnê wek çawa niha Kurda tevgera Kurdî sebebê şikestinê tevgerê Kurdî di tijê kêm in. Ne mîzaniya wê heye ne bernameyê kar heye. Kijan hizba bûye. Here bê ka li min mîzaniya we çawa di kongrê de çi qirar kirî mîzaniyê tu neyê. Bêjê baş e hûn ê çi karî bikin di va şeş mehê pêş ve de tu neyê. Divê em ji wê Tiştê kevin derbas bin em têkevin tiştekî rast, zanyar û pêşketî û hêja. Bernameyê me çi ye bû ve şeş salina ji peyv re. Di sê tiştê biçûk min nivîsandin eger kar bê parvekirin wê bi ser keve. Mesela Kurd gelek ji nûçe hez dike, divê nûçevanî hebe. Wek ev xêza li bine tê nivîsandin derkeve roj bi roj car bi car guhat vê xistin derkeve çi nûçeyê teze li Kurdistanê hene. Bi Kurdî, Kurdî Latînî hacet nake bi zimanê din ji ber ku xortê me dixwazin fêr bibin Kurdî. Ew yek nûçevanî. Yê di duyê semînar gelek tiştê hêja hene li cem Doktor Mehmûd dixwaze bo me bêje lê me rojekê jê re semînarek amade nekiriye. Divê semînar hebin, semînar hebin. Heftê carekê rewşenbîrekî Kurd bê, Ereb bê, Tirk bê, Ewropî bê, ji çi miletî dibê bila bibê li ser mijarê Kurdî. Eger dîrok e, eger ziman e, eger hebûna netewî ye, eger karê siyasî ye. Yanî divê semînar hebin. Yê din hevpeyvîn hebin. Gelek hevpeyvîn. Di wextekê de di malpera Kurdayetî de min min dan pê hevdi civan teqrîben 60 hevpeyvîn çêbûye. Ez dikarim niha gelek rehetî bixwînim jê hez bikim. Tevî ku berî vê bi 10 sala bû. Yani hevpeyvîn dewrekî mezin dilîze. Yê din hunervanî Kurdê me ji tembûrê hez dike û Ew jî rastê û semayê hez dike. Berî niha bi çend roja biraderekî ji min re şand ji Xurasanê. Her bawer bike bi çavê min ket. Hunerekî gelek hêja, gelek mezin li Xurasanê bi kurmancî me nedizanî, me nas nedikir. Ev divê huner mesela hunermendekî gelek mezin heye. Dawet bikin, fermo bê tiştkî bêje. Ew di bala me de ye. Êdin nasdana pirtûkan. Min pirtûkek amade kirî teqrîben 400 rûpel e. Bi navê Nasdan û Rexne. Hemî kesê ku ji min re diyarî şandine bi Kurdî bin ha Kurdî Latînî li ser pirtûkê wana tiştek nivîsandî. Nîv safheyek safhek ev pirtûka ji ku derketî jimarayê wê fermî çi ye, çend rûpel ne, hundirê wê naveroka wê çi ye, kwalîtê wê çi ye, em tiştinî wilo bo nasdanê. Ev nasdanê pirtûka divê bê berdewam bike bi şêweyekî. Yê din li ser zimanê Kurdî biraderin û zimanê me mixabin û bêtir li Cezîrê têk çûye. Her bawer bike gelek bi gelek peyvên erebî ketêne ha. Ne bes wê gelek siyasiyê me hene wextê dipeyivin ji dehe peyva binivîsîn li cem xwe di du Kurdî derdikeve. Tu nebêje Ezîzê Emerê Emerê Ezîzo bê çi ye? Gelek gelek ne. Ew nabin nimûne yani. Em çend em çend cara bi ew bi Tirka kenîne. Em dibêjin a va pevekê zimanê Tirkî tê de herfek bi Kurd bi Tirkî heye. Ew êdî giştik ya Erebî ye ya Îngilîzî ya der. Yani yani ew ê zimanê Kurdî divê helbest. Mesela xwişka me Mizgîn ya ke tengezar ya filan ya filan dawet bikin şerê xwe bixwînin, çêrokê xwe bixwînin, yani tiştekî bixwînin milet guhdarî bike. Yê din ferheng, em ferhenga Kurdî xort bikin. Zimanê Kurdî piştî Îngilîzî yimkin zimanê dudiyê li alemê bi mezinbînê û feribînê. Wa doktorkî muxtes bi mer heye paş re me vê pirsê jê bikin. Ê din me got rêziman, rêzimanê Kurdî di bin vê mesela zimanê Kurdî de bi ser keve. Paşê dawiyê çi bî? Hew bes. Seyda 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 Cankur. Pirsek ji mer hat ana xwişka me ez bawerim Rojîn Geddo bû. Dibêje hûn karibin korşê zimanê ewa danî dîsa bi zimanê erebî mixabin danî em dixwest kurdî ba. Dibe em karibin programa çê bikin derbarî fêrbûna zimanê kurdî ser vê kenalê. Darûrî. Wê gelek wê derfet hebe yanî bi û çi rengî yanî kesên pispor di warê rêzimana kurdî de heye an jî fêrkirina zimanê kurdî? Wela li cem min tu rast dixwazê ji salê 72 ya 73 de min bi dektilokî xirab dinivîsand li Heleb û li Şamê û hinek di hepsê de hinek di hepsê de berî niha bi çend sala biraderekî ji min re Sûrê derxist anî heye. Ê din Di kovara Berxwedan de tim bi tirkî derdiket, giş bi kurdî bi tirkî derdiket. Min jî min got biraderan hûn qet ji Xwedê natirsin. Hema du pela bi kurdî binivîsînin û kes tune binivîsînê. Min got baş e ez ji we re li ser zimanê kurdî dinivîsim. Di wir de jî pirtûkek kamil yanî car bi car hatî belavkirin. Û pişt li vê ew ê bi rêkê Unîversîta Zankoa Bûnê ku ew vekiribûn, dewrek vekiribûn mamoste zimanê kurdî û mamostenî hêja bûn jî ê me yê kurd bûn giş. Ez jî xwe qeyd kir heta hinek ji min re got ya tu hatî vir çi ye? Got yek ji madeyek em tedrîs dikin kitêbê te ye. Tu zanî? Lê dîsa Ez çûm bû zimanê xwe ez çûm. Bû bû ku efwan bû şehadê ez çûm. Bû yanê belgeyekê bistînim. Lû derê şeş ma çend çibî me hemî tiştê wan digotin û min jî dinivîsandin ê hevalê min dinivîsandin civandin ser hev de ji wê jî kitêbek derdikeve. Lê mişkilekî me heye kek Ebdilbaqî. Ez dikarim wan teva têxim xizmetê peyv. Hema ez şexsî xwe nikarim. Yani rewşê min saxiyê carekê ne baş e. Bi carekê yani. Seyda inşallah wilo tenduristiyek baş. Yani ji me ji me tenê bes e got te îro ro tu dîsa beşdarî vê programê bûyê ya destpêka vekirina Peyv TV. Welaw em dibêjin test e û dibêje ku em pêr berdewam bikin ji ber ev wucûhên we ku dibêjin ev rûyên wilo xweş û geş bi me re ne em gelkî bi te serfiraz in can can kurd seydayê me yê hêja bi xêr û silamet em ê gelekî têkiliyê bi hev re bikin û ez dixwazim di gelek programa tu amade jî bibe dema ku tu bibîne tendirustiya te baş be û spas gelkî bo hebûna te tu kari bi mer jî bimînî û tu kari her wekî jî tu herê jî wê çaxê oxir bişter e. Tamam bes ez peyvekê bikim eger kesek bi xwe re dibînê dersê kurdî bidê Belê. Ez dikarim wan têxînim xizmetê wî bila ew dersê kurdî bidê. Hema ev xwe şexsî bi xwedê ez nikarim. Lê ez ê bi hemî tiştî dîsa alîkariya we bikim ya. Ser çava. Spas gelekî Seydayê hêja Can Kurd. Navê manî ez karim axiftinekê vêdî ji bo mamoste Can Kurd. Silav û rêz mamoste Can Kurd. Gelek kêfxweş im bi rastî amadebûna te û axiftina te delal û daxwaziyê te hêja bi rastî em cihê rêz û îhtîramê ne bi taybet. Ji bonî yanî ax yanî zimanê kurdî ez bawer dikim em min dixwestim ser bisekin ez û kak bavê Manî û kak Brahîm û yanî endamê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd me dixwest ku em saeteke bi taybet her ro yanî ne her ro mesela heftiyê carekê du cara saetekê bi taybet li ser vê qenalê bi zimanê kurdî hinek mamoste werin xwe pêşkêş bikin û amade bin da weke gotî perwerdekirinê ji zimanê kurdî bidin. Ez bawer dikim di dema werê de ev ê bêkeve yek ji wa programê me de ku saetek ji vê qenalê bibe ji bonî perwerdekirina zimanê kurdî. Baş, gelek Em ê vêna di komîtê de em ê xweşik ser bisekinin inşallah. Di rojê werê de. Tiştê giring hûn bernameyekî dînin, bernameyê kar. Yani ez dê mehekî dî çi bikim, du mehê dî çi bikim. Eger we nebe bi ser nakeve. Ya herî pêwîst jî kê ku hinek xwe yani hinek xwe pêşkêş bikin, hinek mamosta bidin yanî dema xwe bidine ma bidine vê programê de amade bin. Ne şert ne ne şert e yekî tenê be yanî heye du mamoste bin, sê mamoste bin meselin du roja di heftiyê de her yek ji wana carekê amade bibe yanî. Belê bêguman. Baş em ê herin spas gelkî can ji bo hebûna te. Em ê herin cem Doktor Heval, Heval Silêman, Heval Mîro. Tu bi xêr hatî Doktorê hêja. Mayka te girtiye. Hemû tiştî xêrhatina we hemû dikin mêvanê wê hêja. Birayê min hêja Doktor Mehmûd. و برای me Usmes و برای me tekuşerê naskirî Can Kurd و herwiha jî mamosteyên ku niha derbas bûn nivîskarên me ku naskirî ne weke mamoste Narîn Yusra و hemû hemû silav dikim berî hemû tiştî û spasiyeke taybet bo we jî bavê cenabê mamoste Bavê Maniyê hêja bo mamosta bavê Eymen mamosta Brahîm و pîrozbahiyeke germ boyî bi rastî televizyona ya jî qenala kanala peyv dikim. Bi rastî tiştekî pîroz e, gavekê zor girîng e. Pîroz ez pîroz dikim. Belê. Belê. Ji bo Mamosta ger pirsin hebin. Belê bêguman bi gelek pirs ji te re ne. Ji ber tu yek jê pir pisporê zimanê Kurdî ye. û belkî Dektor Mehmûd gelkî te nas nake dektora te şehadê dektora û macistêr danê şagirtê xwe di zanîngeha Mardînê û her wekî dî jî gelek kar û xebata te di warê ziman de heye çi li Ewropa jî çi li Kurdistanê. Ez hêvîdar im ku ev hemî têkeve xizmeta Peyv TV de ji ber ev kanal kanala me tevahî weko mamoste Brahîm jî got em hez dikin em wek hege em bêjin rewşenbîrên Kurdistana Rojava li ji dervî welat û çi li hundirê welat zaten jî diriya vê kanalê de em wek got bêjin sewiya hizra miletê xwe hildin em karibin xizmetekê baş ji war bikin. Mamoste tu wek bisporê zimanê Kurdî yek kare diriya vê peyv TV de dikare çi xizmetê ji bo miletê xwe bike? Kerem bik. Belê bi rastî wekî cenabê we jî dizanin ragihandin ragihandin medya di jiyana gelan de di jiyana miletan de roleke sereke leyîstiye di pirsên cûrbecûr de yanî di pirsên netewî de azadiyê de di pirsên tevgerên rizgariya azadiyê ya netewî de we yên civakî de we yanî bi rastî ragihandin em dikarin bibêjin di cihê desthilata sêyemîn de berê dibêjin ya çaremîn de em karin bêjin çi miletê ku di dîrokê de eger em baş dîrokê bi awayekî zanistî bi mîtodên zanistî و و hişyarî bixwînin ragihandin bi rastî roleke sereke di rizgariya gelan de di medeniyeta gelan de di pêşketina gelan de di rêxistina tenzîmkirina jiyanê de roleke bandoreke sereke rasteqîne li ser gel hemû li ser gelên dunyayê çêkiriye û çê dike. Nemaze nemaze ragihandina azad ragihandina ku bikaribe realîta realîta jiyana gel bide naskirin, bi ji gel re bibe nasname, bibe deng, bibe wijdan, bibe bibe pêvajoyeke ku herdemî bikaribe pê re derdê wî re ketin û rabûnê wî re bigihe û çareseriyan pêşkêş bike. Ragihandina rast bi rastî eger mirov baş kar bîne ragihandinê medyayê bila mirov bizane ku ew milet ew civak wê pêş ve biçe nefşên me dûndayên me pisporên me xwendekarên me akademîkerên me siyasetmedarên me rewşenbîrên me rewşenbîrên me wê bi rastî bikaribin vêya medyayê re derdê gel binasin êşên gel binasin ku li çi civakî çi siyasî çi netewî çi aborî çi çandî û çi diplomasî wê ev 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 halatên yanî ev ev babetên ku niha anîn ziman Medya dikare wan wan babeta veke, wan wan babeta bi rêk û pêk, bi mejiyekê zanistî, bi mejiyekê realîte azad, wêrek, wêrek û wijdan bi wijdanî bikaribe dengê wî miletî, êşa wî, derdê Doktor Heval bîne ziman. Yani ragihandin gelekî girîng e. Doktor Heval şerma te. Wek got xuyayê dengê te nexweş tê wilo qut dibe. Gelo ev ê ber guhkê te tune ne wilo tu têxe guhê xwe de û tu biaxive. Dengê te nexweş tê. Bin cem nîne lê ez ê xwe nêzîk bikim belkî dengê min were. Dengê min tê we. Dîsa jî qut dibe. Ala kulên em hêvîdar in eger hevalê me yê rê cî deng ne zelal e. Wa Abdulbaqî Yusuf jî datînin deng ne zelal. Doktor wekî bêhnvedanekê ve de zil te vegerim. Ez ê herim cem kek Evdal Xan Tildarî. Em tu bi xêr hatî careke dîtir Evdal. Cara çûyî me dengê te xweş nekir niza înterneta te xwe dibû li Kurdistanê an dîsa dikare mesaja xwe bînî ziman û gelekî spas. Kerem bik. Êvar baş mamosta, êvar baş te û ji hemî mêvana re. Ez Erdal Xan im. Em vê kenala Hinê Peyv TV li me tevahiya pîroz dikin. Li Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin her wiha li tevahiya Kurdistaniya pîroz dikin. Bi rastî keyfa min gelek hat. Ez gelek şad im. Elahnê. Wekû pênosa nû çawa karî serkeftî bibe ez bawer im wê Peyv TV jî bi bi hêzek û bi tundî serkeftî bibe. Min pirsa kirbû wê demê ji te ragihandina Kurdistanê tu çawa dinirxîne û em ê çawa karibin û Peyv TV bigihîn asta baş ji ragihandinê ve. Mamosta ez ne kesekî pispor im di warê ragihandinê de lê heger em behsa ragihandinê bikin em muqarana ragihandina Kurdistanê bi Kurdistanê re bikin, bi Kurdistanî re bikin an bi Rojhelata Navîn re bikin hinek mîdyayê Kurdistanê tek tek karîne xwe bigirîn astekî baş. Di heger em muqarena wê di warê Kurdistanê de bikin an di Rojhelata Navîn re bikin. Lê heger em bên û muqarena ragihandinê bi astê cîhanî re bikin ez dibêjim belkî ne pepka di duwaye jî. Wekû Peyv TV ez dibêjim heger em welê bi besatet wek çawa Seydayê Cegerxwîn dikarî xwe bigihînê kesê hejar û kesê rewşenbîr û cotyar û hemî kesî Peyv TV jî heger karî destê xwe deynê ser êşa hejara, ne tenê rewşenbîra, êşa hejara, ez dibêjim wê bigihê asteka cîhanî, ne tenê asteka Kurdistanî. Belê bêguman kek Ebdilxan yanî em ê hewldanê bidin ku em bi hemî cûreyên civaka Kurdî re bin, yanî wek te got ne bes bi kesê rewşenbîr, em karin Programên civakî çêkin, bi gelê xwe re biaxivin. Yanî hevalekî danîbû komentarek hatibû gotibû gelo hûn karin şano û wekî dî jî korşên musîk ji va nifşên nû hatî li Ewropa hûn diriya vê tê peyv tê vê de. Ez bawer im va dîsa li vir hatî nivîsandin hege neşayîn belê. Ji bo çalakiyên ciwanan weke şano, kurşên musîkê û yê zimanê kurdî û semînara. Hûn karibin darxin peyv TV. Yani bêguman kek Abdulxan tu jî karibînî ziman yani yek karib va mesela pêk bîne di riya peyv TV de. Belê mamosta mebesta min wekî min got kesên hejar û wek ku em bikarin destê xwe deynin ser êşê bi vî rengî em ê bikarin xwe têxin di her malekî de. Yanî bela peyv TV ji wî îtarê teng derkeve. Ne tenê bo rewşenbîra be, ne tenê bo kesê ast bilind be, ne bila bila wekû tecrübekî nû be, bila bo hemî kesî be, hejara jî be. Belê gelekî spas kak Abdulxan. Bi xêr û silamet pêşerojê de em ê gelekî gelek cara te bikin mêvanê xwe em dixwazin helbestê te jî guhdar bikin li edebiyatê te ka te çi berhem li dar xistinin. Gelekî spas ji bo hebûna te silav ji vir heta Kurdistanê bo te û bo xelkê te. Min xweşê de mamoste. Bimîn xweşê de. Kek Doktor Heval carek demê li te vegerin em hêvîdar in vê carê deng baş be û kek Mehmûd û kek Brahîm jî li gel min in ew jî karin pirsa ji te bikin hege pirsên wayî taybet hebin. Lê bila ez zana pirsekê bikim em hûn her sî bi hev re hûn ê karibin gengeşe bikin. Mesela Kurd û siyasetê yanî em wek rewşenbîr çawa em ê karibin helwesta xwe bînin ziman di riya vê Peyv TV de û em ê li ser tevgera Kurdî bi qenciyê wê û bi xerabiyê wê em karibin biaxivin. Gelo ew derfet wê hebe li cem me? Kerem bik Doktor Heval. Belê. Bi rastî ragihandin bi kurtayî. Ragihandin tiştekê zor girîng e. Yanî desthilateka desthilata çarê ye dibêjin. Lê bawer dikim ku bi rastî di rêya ragihandinê re mirov dikare. Yanî îro îro dempêşa miletê Kurd siyaseta polîtîka heremî, polîtîka cîhanî mirov dikare bi awayekî rêk û pêk di rêya semînaran re, di rêya simpozyoman re, di rêya danûstandinên taybet re, bernameyên taybet taybet re mirov dikare ji bo gelê xwe van babetan gelek babetên ku girîng in girêdayî çarnûsiya gelê Kurd e, çarnûsiya em bêjin çi çêdibe li Rojhilata Navîn, li cîhanê çi çêdibe, em di wextê wê de, em di wextê wê de heta ku berî ku bûyer bûyerên mezin çê jî bibin ku em em bikaribin şîrovên xwe, analîzên xwe, lêkolînên xwe, dîrasatên xwe li ser pêşkêş bikin ev derfet heye, em dikarin vê bikin. Ez bi xwe jî amade me û di xizmeta doza Kurd de ku em bi awayekî rêk û pêk, bi awayekî vekirî, bi awayekî berfereh li ser bingehên bingehên riyalîte û waqiyaniyê ku yê li ser erdê ku çêdibin çi li Kurdistanê, çi li Rojhilata Navîn, çi li cîhanê girêdayî pirsa Kurd em dikarin vê vê pê wek pêvajo em çê bikin perspektîvên xwe nêrînên xwe li ser bîne ziman ku gelê me feydê ji me bike hem yanî em bikaribin derdê Kurd bi rastî di rêya van semînaran re di rêya van lêkolîna re yan sempozyoman re em mirov dikare her di heftî meselen em bêjin bernamekî bernamekî çê bike û li gorî wê bernamê mirov bikaribe tiştên nû tiştên ku gelek bû buwar yanî gelek aspekt yên ku bo gelê me bo tevgera Kurd bo nivîskarên Kurd yan jî rewşenbîrên Kurd bo gelê Kurd bi giştî ne diyar in em bikaribin van bûyeran van cewaniba wan buwaran yanî cewaniba aspekta mirov gengeşe bike, munaqeşe bike, analîz bike û encaman jî encaman jî bo miletê xwe boyî gelên xwe bide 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 xuyakirin. Yanî ez bawer dikim em tiştekî wisa dikarin bikin. Gelekî spas doktor ez bawer im hinkî mesela internetê jê pekiyam û dîsa ez vegeriyam va mamoste Brahîm jî dîsa li vir e. Ez hêvîdar im ku pirsê Doktor Mehmûd û Brahîm ji te hebin jî ew jî pirsa ji te bikin wê gelkî baş be. Doktor Heval pirsê kulo bala min de bala min dikişînê gelekî. Brahîm xwe bid paş Wele xwe bid paş belê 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 rastê rast. Baş bibur. Gelek nivîskar wilo din ber rûyê xwe Dibêjin em nivîskar in, em romannivîs in, em helbestvan in, em çîroknivîs in, em yanî ne ev tiştê rojane ku ku gelê me re çêdibin yanî êş û û azarên wan yanî ne ji me tê xwestin. Hin dî hinin divê ew ew li ser biaxivin ser bisekirin. Tu dibêjî ku ez nivîskar bim, ez efû dibim ji pirs Pirs, pirsa ji vê pirsa han an divê ê nivîskar nêzîkî gelê xwe bê. Yanî sibe ez ê bêm romanekê ser cengê çêkim, romanekê ser welatê xwe çêkim. Ew romana ku ez binivîsînim gelo min efû dike ku tiştê rojane ê ku çê dibin, pirsên rojane ê ku birçîbûna miletê me, nexweşiyên ku çêdibûn, heta vê korona anha ku li welat çêdibê yani ê nivîskar divê xwe ser bibînê an divê tevlî wê bibê? Pirseke gelekî girîng girîng e. Spasiya we dikim rewşenbîrê me yê naskirî Mamoste Brahîm. Bi rastî rewşenbîr wijdanê gel e. Rewşenbîr berpirsê rasteqîneyê yanî bi kurtayî ez ê bêjim rewşenbîr berpirsê rasteqîne ye. yê gelê xwe ye. Rewşenbîr mejiyê gelê xwe ye, zimanê gelê xwe ye. Rewşenbîr wijdanê gelê xwe ye. Rewşenbîr desthilata gelê xwe ye. Rewşenbîr ew hêza ew hêza ku siyasî, civakî, diplomasî, exlaqî, hiqûqî temsîl dike. Rewşenbîrê dinyayê hemû bi vî awayî ne. Rewşenbîrê dinyayê wekî em wekî wekî cenabê we jî dizanin, temaşevanê me jî hemû dizanin bawer dikim ku rewşenbîr ne tiştekê piçûk e. Lê rewşenbîrê azad, rewşenbîrê girêdayî civakê, girêdayî çîn û taqên feqîr û hejaran, yanî dema ku rewşenbîr, rewşenbîrê rast bê, rewşenbîrê xwedî doz bê, rewşenbîrê xwe rewşenbîrê rast heqîqî bê, divê ew rewşenbîr berjewendiyê xwe yê şexsî, berjewendiyên yên siyasî yên hizba yan jî yên taybet divê xwe ser re bigire. Ne xwe ser gelê xwe re bigire. Ters beramberê wê rewşenbîr divê di nava gel de be, rewşenbîr divê pêşeng bê bo gel, rewşenbîr divê qelem û desthilat û şûrê gelê xwe bê. Nemaze xelkên feqîr û hejar serê sedî ji hemû gelê dinyayê wek em hemû dizanin serê sedî heştî çînên feqîr in. Nemaze civaka gelê Kurd. Miletê gelê miletê me Kurd wekî hûn dizanin baştir jî dizanin serê sedî heştî zêdetir hejar û feqîr in bê desthilat in. Bê bê imkan in. Ne dika yanî rewşenbîr min xwest ez kurtayî dirêj nakim rewşenbîr bi rastî serokê rasteqîneyê wijdaniyê ruhiyê her gelî ye û rewşenbîr rola we gelekî pîroz û dîrokî û gelekî berpirsyar e. Ez vê kurtayî dikarim bêjim Seydayê min. Gelekî spas Doktor Heval. Spas ya Belê bêguman bes bes deqekê Doktor Mehmûd gelek hevalên hêja silavan me dikin silavê me jî bo Ekrem Husên heye bo Sîraj Osman bo hemî kesên temaşevanên hêja silav Ekrem bêguman em hêvîdar in pêşerojê de bibin zimanê gelê xwe li hundirê welat û ji dervê welat. Xortekî nivîsandibû ez bawerim belkî mamoste Sîrac Osman ew pirs ji bo Doktor Mehmûd û her wekî Îbrahîm û Doktor Heval jî heye. Di wexta em bibin serbixwe em karin têkevin her malekê de. Lê got em bi xwe bidin em bilaye nebin em xwe bidin balî partiyekê de wê çaxê em ê wek bêjin bi sînor bibin. Gelo ka nerîna we ji bo vê meselê çi ye? Îbrahîm dikare dest pê bike paşê Doktor Heval. O Doktor Mehmûd. Baş e, silavên min ê germ ên ê ku min navê wan dîtin ber çavê min ketin kek Ekrem û kek Sîrac û silavên germ ji bo her du re hemû temaşevanê me yê hêja re silavên min henin. Bi rastî ev gotin ez gelek ser disekinim gelek ser yani diaxivim ser vê gotinê. Yani berî hemik tiştî em wek yekîtiya nivîskara em xwe dibînin rastî jî wek divê dezgehek wilo serbixwe em serbixwe nin em û anha go ê go bê binerê û hûrayî binerê ev dezgehên go hen ê nivîskara teva ê go hundirê welat û dervî welat bi tenê em wek karin serê xwe hildin jî tu kes wek divê me destê xwe ber kesî veregirtiye û em wek dê ji bêrîkê xwe 15 16 salê me ku em vê dezgehê birêve dibin û wekî duh duh hevalê me Doktor Mehmûd ev ev anha ev derfet daye me ji bêrîka xwe yani wek divê wek divê kiriya vê kanalê de ye û wisa hevalê me tev texsîr nakin yanî komîta çalakiyê ê gol êsm bin yani Almanya bin hemû cî texsîr nakin yani ez dixwazim bêjim em wek dezgeh em ser bixwenin ev yek a di dua tişkî dî jî heye carna hin bi navê ku divê em ne nêzîkî tu kesa bin Yani yek heye zilmê dike, yek heye tehdayê dike, yek heye wek divê diktatoriya xwe dimeşînê û yekî dî heye mezlûm e. Di bin navê yani ê ê birastî ev tim tê gotin û wek divê di berjewendiya ê diktator de di berjewendiya ê zalim de di berjewendiya diza de ji rehta ev gotina han. Divê na divê divê ku ê nivîskar wilo yani ser teşxîsê bê bê wela ka kêmasî dikudê na divê em tiliya xwe deyên ser kêmasiyê lê tiştek heye wek ana got divê em bêjin jî çi çi teref çi alî çi kêmasî wê hebin em tiliya xwe deyên ser kêmasî wê ne êno em kêmasiyê hina wek divê tiliya xwe deyên ser êdin çavê xwe jê bigirin na divê em ê teva em ser bisekinin lê wek ana di rewşa me Kurdî de ez xwazim vê bêjim و nirîna min ji ber fedî jî nakim ji ber şerm jî nakim kesên henin wek dibê sultat destê wadê kesên henin nexwedî biryarin yani negiyanin yani çê nabe mirovê wela tev şaş dibin na ev tevlîkirina kaxezayê xelt ewraq tê gotin carna qîbel hin hevalên me ez naxwazim gelekî dirêj bikim ji ber ku gelek gotarên xwe dim ev nerînê xwe dayê xuya kirin û carin dî jî eger derfet çêbû hevpeyvînin mir çêbûn an ez gotarnan xwe divê yani divê kanalê re bidim xuyanê kirin ev nerînê min ez tim wek kes yani ne ne her heval nerînên wan hene heval me hin yek dirê yekîtiyê jî nerînên wan wekî cuda wê carna hebin spas ji kek Sîraj re silavê min ê germ jê re hene. Spas bo te jî kek Ibrahîm. Doktor fermo axaftinek te hebû. Kerem bik. Dengê te girtî doktor ez bawer. Min dixwest pirsekê ji kak Doktor Heval bikim bi rastî ez spasiya wî dikim silav û rêz berî niha min bi rastî me hevdu nas nekir lê mijara wî na wextê ku te pê re kir got ew guftûgoya ku hate pê re kir min li temamî guhdar kir bi rastî cihê rêz û îhtîramê bû tiştekî gelekî balkêş bû bi rast. Pirsa min eva Gelek cara em dibêjin bê wela ev helbestanê helbestvanê ha ne helbestvana gelekî kêm nivîsîn li zimanê kurdî de yanî çi di axivtira de bê çi di grameriya wî de bê çi di peydê ku de pêşkêş dikê em gelek cara em rexna dikin û ev kesê ha madem ne wilqasî bilind e gerek berhemê xwe belav neke ya wilqasî li ser nesekine çi di warê romanê de bê çi di warê helbestê de bê şano de bê. Gelo raya te gereke mo va kesê ha piştgirtiya wa bikê û wana pêş bixê yanî gereke me mo çavê xwe ji wa bigirê û meselen wa nehêlê derxe ser meydanê di wa di warê ku zimanê kurdî ne weke zimanê erebî ye meselen di di em ê bêjin zangoya de tê xwendin ya di unîversîteyê de tê yanî Pêşkêşkirin yanî di îro zimanê kurdî hê di helwestekê de di warekî de ye gelek alîkarî jê re divê. Gelo tu çawa dibînî? Çawa miho kariyariya vana bikê yanî miho wana yanî di mîdya ser wan nesekinê? Qusûrê me gire ez ê vê ez ê vê nehêlim min nexwest ez bêjim bi rastî di pênûsa nû de careke dî cara em ser sekinîne xortê me em ser sekinîn Ino gelek helbestvan ji me re helbestê xwe diçênin ne di wî bingehê de ye û me naxwazin wê na bela kin bes me timama ji kê me pev re got me got gerek em piştgirtiya wa bikin em bela dikin em weke alîkarîkê bi wa re bikin di dema werê de belkî xwe pêş bixin. Belê. Doktor Doktor Heval dikare bersivê bide û li vê pirsê jî biner ka tu çi nerîna xwe tê dide. Doktor Heval. اشتر بخي ما انت كارب بخيني سؤالي ماذا لم نكسر هذا الحاجز والروتين الذي هو ان السياسيين مستغلين كل مفاصل الحياة في المجتمع ولم يولوا اي اهتمام للمثقفين والكتاب والشعراء لذلك لا يستطيع المثقف ان يقوم بواجبه الملقى على عاتقه ولا يستطيع ان يعطي اي قرار او ان يشارك في اتخاذ اي قرار في خدمة المجتمع. كاتشا هلوسة دربار بيقوتناي. بله. Bûn di pirs eger destûra we hebe ez ê yek bi yek bersîva bersîvê bidim eger eger destûra we hebe. Erê wala ji ber deng deng te negel safî doktor. Ez dixwazim berê min got di pirs çêbûn ya yekemîn ya berêz doktor Mehmûd Ebas dixwazim bersîva cenabê wî bidim. Rastî pirseke zor girîng e. Zimanê Kurdî Wekî hûn dizanin li îro îro zimanê kurdî bi rastî di astakî astakî metirs metirsîdar de ye. Yanî wekî li parçenê Kurdistanê em bêjin li Bakur bi rastî di cihê metirsiyê de ye. Serê sedî em bibêjin em bêjin belkî zêdeyî 50 60 jî jê Kurda nizanim zimanê xwe. We el parçê din jî rasta Kurd zimanê Kurdî belkî pêş de heta radeyekî di nava rewşenbîran de belkî zimannasan de lêkolîneran de yên ku eleqedar in bi kurdolojiyayê re fîlolojiya Kurdî re bi ziman û yanî bi rêz zimana Kurdî re. Em girîng e ji ber ku zimanê me zimanê Kurdî gel ji aliyê ji gelek aliyan ve bi awayekî sîstematîk ji aliyê hikûmetan ve ji aliyê desthilatan ve desthilatên serdar ve ku rê nedane zimanê Kurdî li hemû her çar parçên Kurdistanê û hewl jî dane heta îro jî hewl didin ku zimanê Kurdî bête zeîf bikeve, lawaz bikeve, heta bête jibîrkirin. Înca em wekî ma doktor anî ziman ev nuqte ku xaleke zor girîng e. Girîng e em piştgiriya wan wan rewş wan kesên dixwazin ziman fêr bibin yan jî dest lêkolîna ziman dikin, xwe pêş ve didin, xwe perwerde dikin, xwe ava dikin. Girîng e em piştgiriya wan bikin. Li aliyekî din eger kêmasî hebin em dikarin wa kêmasiya jî di aliyê rêziman di aliyê rêzimanê de be di aliyê nivîsa rast de be û her wiha em alîkariya wan bikin carek du sê çar pênc wê bibin pispor wê şaşiya xwe du sal in sê sal in çar sal in bêguman wê bibin pispor Ewana jî wê bikaribin roleke baş bilîzin çimku divîna wan heye, îrada wan heye, zimanê dayika wan we dikarin û dikarin zû jî xwe pêş bidin. Bi rastî girîng e em piştgiriya wan bikin û zeîfayî hebe jî ne gunehê wan e ji ber dibistanê me tune weke weke cenab mamoste Abdulbaqî Huseynî niha bavê Manî got, rastî dibistanê me hene yanî em bêjin niha belkî li parçena heta hene jî neyê me ne. Yanî dibistanê me ser li ba li Kurdistana Îranê em bêjin yan Kurdistanê li Bakur em bêjin dibistanê Kurdî xwe biborin zangeh yanî zanko zanîngeh unîversîte camia tune ne rastî. Yanî em û heger zimanê Kurdî jî tê perwerdekirin em bê em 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 vekirî bêjin û çend saleke tê perwerdekirin û gav têne avêtin û we mamoste em bêjin xwendekar têne perwerdekirin û lêkolîner çêdibin zimanê Kurdî de mamoste çêdibin kurdoloj çêdibin rast e lê lê dîsa jî Eger em statîkek em statîyek statîkeke zimannasî, zanistî em bi rêk û pêk em çê bikin li ser astê Kurdistanê ku 50 milyon zêdeyî 50 milyon Kurd heye zor lawaz e. Yanî em girîng e piştgiriya wan bikin heta ji me bê em piştgiriya her her xwendekarekî, her lêkolînerekî, her kurdolog Kesekî ku dixwaze fêr jî bibe em piştgiriya wî bikin ev ya jî serkeftin e wê wê û demê re jî ew zeyfayî ra. Ez bi rêya bira xwe doktor re me lê ew pirsa duyemîn Spas doktor zanî bi rastî deng gelekî xerab tê. Yani gelekî xutomito dibe. Heta hevalekî teknîkî ez dîsa deynim be çi nivîsandiye. لو يحاول الدكتور عبارة أن يدخل البث من خلال موبايل آخر أو من خلال أو من خلال كمبيوتر قد تنحل مشكلة الصوت لديه. يعني حتى كسي تماشافانجي ولو هو دبينن يعني دنگة تقلك يا قطو قطو تي أو هفوكا تخو شك نايا بيستن. از هفيدارم جو جارك ديتر جو درباس هي بيف تي في بو برگوه كاجي تبكار بينه وكارب بريا كمبيوتر كي باشتر. Gelekî spas Doktor Heval ez em ê derfetê bidin xwişka me yê hêja Fedwa Hisên çalakvana me û her wekî pêşkêşvana me yê sereke Fedwa tu bi xêr hatî. Saxbê Rabbî vera bi xêr û pîrozbahiyeke gelekî mezin bi rastî îro gelekî kêfxweş in ku ev kanalaha me bi dest xist spasiya Çi kesî kar kir ji bo vê kanalê em gelkî kêf xweş in û em hêvîne ku dengê her kurdekî bê li her cihekî êş û azarê her kurdek kurdekî bidê bidê diyar yanî mirêka gelê me bê kulî wî bêjê êşa gelê me bêjê. Di her warekî de çi siyasî bê, çi rewşenbîrî bê, çi wêjeya Kurdî bê, çi kesê me bi erebî dinivîsin, yanî di her mijarekî de em kar bikin ser vê vî karî û em tê de serkeftî bin inşallah. Gelekî spas Fedwa ez ê pirsekê ji te bikim wek ku înternet cem te hinkî lawaz e zeîf e suretê te ji me gelekî nexweş e xuyayê em hêvîdar in carekê dîtir got derbas bû lo înternetekê baş bikar werî Fedwa wilo ane wek peyv TV û ez bawer im wê programekî te yê pêşerojê de hebe tê çi hewldanê bide ku karibin deng bigihînin miletê xwe li hundirê welat li Kurdistanê yani em bibin zimanê gelê xwe di pêşerojê de. Ew çi hizir cem te heye? Kerem bik. Yani di aliyê rewşenbîrî de weke bêjin gelek nivîskar hene berhemê we hene pirtûkê we hene go meselen ji ji mehane carekê em wê pirtûkê bênin ser biştixlên bidine diyarkirin çi di naveroka wê de heye Ev nivîskar çi dixwazê bêjê bigihênê gelê xwe. Em karin meselen hunermendê me hene çi jin çi çi ciwan çi xortê nû tên em wa bên bikine mêhvanê xwe serkarê wa biştexilê wa bidine naskirin bi gelê xwe bi taybetî ev ê girêdayî kultura Kurdî folklora Kurdî weke meselen em gelek Yani rewşenbîrê bi zimanê erebî dinivîsin ew jî erê bi erebî dinivîsin bes ew kul û êş û derd derdê welatî welatiyê xwe didin kurdê xwe didin yani ew jî em karin wa jî bikine mêvanê xwe ew jî mer biştexilin ew jî bidine xuyakirin karê xwe yani gelek mijar hene çi aliyê siyasî çi aliyê rewşenbîrî. Belê. Gelekî spas ew bixwe hevalek me heye evîn em ê paş wê derbas kin wê ser zimanê erebî biaxive ji ber ez bawer im wê programekê bi zimanê erebî pêşkêş bike û va bixwe derbas bû evîn û bavê zordanê jî derbas her serkeftinê ji we dixwazim. Gelekî spas Fedwa em hêvîdar em her tim te bibînin ser peyv TV wek got kek Brahîm Em amade ne. İbrahim got me teva bi a te kir me navê kir peyv TV û bi rastî jî em ne poşmanê ji ber peyv peyva herî resen divê jî zimanê rewşenbîr a be. Gelekî spas Fedwa. Belê. Oxir bişte. Gelek spas Ey we, xweşka gelek spas we. Eger pîreka jî vê amade kirin. Ez bawer dikim te Evîn xweşka Fatma ez bawer dikim programek xas ji bonî pîreka. Bê ka vê cih hûnê hûnê çi programa Taybetî Jinê, karê jinê, çalakiyê jinê, belê xebera te. Bes xwe ez vê bêjim yani. Taban viya weye bes weke gotî mudaxele kir tê de. Sûrê megirin. Gelekî baş e. Baş e Fedwa tu azadî tu karî mer bimînî tu karî herê jî ji ber xortekî dî li dorê de yê bendî me yê em ê wî derbas kirin. Spas kaka Hişyar Emerê Lalê gelek helwestên hêja tu dinivîsîne. Zaten me hêvîdar bû ku tu hazir bibi bi me re û heger derfeta te hebe dîsa dikare amade bibe. Xwişka Evîn tu amade yî an em yekî dî jî derbas kin? Em yekî dî jî derbas kin bela bi me re be. Bavê Zozanê. Kamîrê xwe vekin ji kerema xwe re em karibin wilo pirsin wilo xweşik ji we bikin. Heta ana saetek û 37 deqa em li ser vê kenala Peyv TV nin. Em hêvîdar in ku hûn jî temaşevanên hêja hûn aciz nebin ji peyvê me, hûn me bişopînin bi rengekî xweş û em karibin bi hev re vê kenalê pêş bixin di pêşerojê de. Babê Zozanê an xwişka Evîn eger ne amade bin em ê berê xwe bidin mamoste Brahîm û Weke Babê Zozanê hat û Babê Zozanê amade ye. Ê de baş. Bi xêr hatî Babê Zozanê. Sax be êvara xêr û tev bibînin xêr û xweşiyê de. Ya lew sala. Her hebin. Bijî. Tu çi dibêjî derbarî vê peyv tê vê îro ro kanalek serbixwe ji bo me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevan çêbûye. Yanî em karin bi çi rengî dengê xwe bigihînin miletê xwe an jî bibin zimanê miletê xwe ji dervî welat. Kerem bik. Bi rastî berî her tiştî ji xwe ez Peyv TV em li xwe û li Yekîtiya Giştî û li tevayiya miletê xwe Partiya Wa bavê Zozanê. Ji kerema te re ku simaî te hebin baştir e. Ji ber dengê te gelkî xerab tê. Xwişka Evîn jî got tu jî amade be mayka xwe tu kamîra xwe veke wê gelkî baş be. Evîn divê 10,000 Deng tê wilo. manî. Tamam çêbû. Baş ka be baş ka be Deng tê berê. Belê kerem bik. Deng Min got berê her tiştî ji xwe em vê kenalê li xwe û li we teva li guhdara û li miletê me yê Kurdî hemî em pîroz dikin. Bi rastî peyv wilo dema em peyv dît ew peyva wê pîreka ewa di şanogeriya Mûsa Enter de di birîna reş de hate bala min lawkê wê nexweş bû dibê ser pijîjik. Çêl deriyê textor dixê li pijîjik dixê dibêje ka dektor kanî ka pijîjik dibêje ez im. Bi kurdî diaxivê peyva kurdî diaxivê dibêje na thenekê xwe min dikê ka ez ez textor dixwazim textor ma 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 bi kurdî dipeyivin. Dawî kêfeyê gelkî tê dema bi rastî yeqîn dikê ku dektor kurd e. Dixwaze bilîlînê bi rastî. Ez jî bi rastî dibêjim ev peyv bi rastî wek dezgeh ji bo yekîtiya giştî karekî bi rastî hewcedarê lîladinê ye lê helbet karek karê me jî mezin dibe giran dibe lê ez dibêjim em wek yekîtî timî timî em em her û her em dikarin rajin barê giran ji bo miletê xwe ji bo Kurdê me yê Rojava û her wiha jî Kurdê her şerberçê Kurdistanê. Ji ber em dizanin bavê manî wek yekîtî em te dît kar û barê me semînar, hevpeyvîn, çalakî, têkilî bi rastî jî em hewcedarî kenaleka wisa bûn. Ev kenal wê bibe wek sembola zanînê, sembola aşîtiyê, sembola danûstandinê di nêvbera her çar parçeyê Kurdistanê de. Ti jî dizanê û em jî dizanî gelek cara hevpeyvînê me, semînarê me, me ser kenalî dîtir me pêşkêş dikirin. Helbet spasiya wa jî dikim û lê carna program çêdibûn, carna wext dem ware tune bû, carna ro diguhartin, carna wilo a. Fe ez dibêjim erê tiştekî gelek baş e, gelekî giranbiha ye. Û ez hêvî dikim û ez dibêjim em ê li gorî vî barê giran jî bin û tiştê ji me jî bê û yekîtî jî pêşî de jî û te ane jî çi kar hebê dikê û texsîriyê û ti kêmayiyê di kar û barê xwe de nake. Lê wek peyv tê vê yanî tiştekî gelkî wê wê karê me bêhtir bihêlê bi pêş kevê û bêhtir bigihê temaşevanan hemiye. Carna meselen ti jî zanê me semînarê xwe çêdikirin li êsin tenê bû yan li cîkî tenê bû yan li rojava bû lê ana wek peyv wê belav bê li hemî derî û ez hêvîdar im ku em karibin erajin vî barê giran. Belê bavê Zozanê gelek spas bi ez ê pirseke ji te bikim. Hûn çalakiya bi piranî xelkên êsin hûn li dar dixin. Ez bawer im ê derfet pêşerojê de hebe dema ku semînarek wê zindî çêbû an jî fîsîk çêbû em karibin diriya Peyv TV de yekser belav bikin bo xelkê me hemî li Ewropa li hemî welat li hemî deverê Kurdistanê jî wê semînarê an jî wê çalakiyê bi çav bibînin. Helbet. Belê bavê Zozanê wilo wek program bi îtîbar tu jî endamek ji endamên çalakiyên komîta çalakiyan li Êsine tu plan pêşa çavê we hene dibêj pêşa rojê de hûn bikin. Xwedê te dît ji xwe planê me ev mesela koronayê piçkî wilo em gelek planê xwe me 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 bi rengekî dî me pêşkêş kirin carna me disekinandin carna lê helbet wê wê piştî sersalê te dît em karin bêjin wek cejna Newrozê wek çalakiya ji bo cejna çalakiya çalakvanên me wek yanî wê gelek cejn hebin em dikarin diriya peyv TV de em bigihênin temaşevanên xwe gişa. Nemaza di vê demê de te dît ji bo mesela korona û bo vê nexweşiyê em bi rastî jî em sekinîne em ti çalakiyê wilo em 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 çêdikin carna bi rengekî ne zindî ye lê ez dibêjim ku wilo Peyv tê vê wê gaveke firehtir bê, wê bêlê bêhtir em kar û barê xwe firehtir bikin û wê têkiliyê me xurttir jî bibin. Gelekî spas bo beşdarbûna te bavê Zozanê. Eger tu dilê te pê de hebe dikarib mere bû wekî dî jî dikarî here. Spas spas bo we teva ez silava dîsa li we gişa dikim û serkeftin. Spas gelek. Doktor Mehmûd wek her wekî dî jî Kek Brahîm. Helbestvanê me an jî nivîskarê me yê mezin Fetah Temir Têmar, biborî Tîmar, xelkê me yê Kurdistana Bakur e, gelekî ser ziman wa dîsa însan ji bo zarokan hûn ê çi bikin? Dersa zimanê kurdî li dibistanên Elmanan. Yanî ev nizanim kesê li Elmanya kerek kek Brahîm vê meselê ji me re kar bîne ziman gelo zimanê kurdî li Elmanya di medresê wa de bi şekilkî fermî dersa didin? Eger didin jî bi çi rengî ye an jî hûn karin bi çi rengî bînin ziman vê pirsê? Kerem bik. Bilê Silav min germ ji kek Fetah re henin dostê me yê gelek nêzîkî çalakiyê me yê em hev wek dibê tensîqek heye di nav me de çalakiyê wan em yanî hazir dibin ew çalakiyê me tên û çalakiyên hev re em gelek cara me çalakî hev re li dar xistine spasiya wî gelekî dikim ji bo yanî Zimanê Kurdî bi rastî min dixwest ana hevalên me henin wek divê ew ê muxtes in bi wê meselê. Ji wan mamoste Hefîz yanî ji wexta bû çend sal li Êsînê çend şagirtên wî henin berê destpêkê de li Komela Hêlîn yanî zarok in me yî Kurd biçûk zarokê me jî di nav wa de nin. Zimanê Kurdî wan fêrî zimanê Kurdî dikin. Anha cihek dest wa ketibû ew sala çû yanî Elmanya cihek dabû wan û wek vê her heftî carek an di do çû yanî ders li wir xistin wan zarokan. Yanî tiştek heye bi rastî ez dixwazim vê gotinê bêjim kesên ê berî me ku hatin Elmanya me wilo problemeke problema problema ziman û û dozkirina yanî vê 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 xwestekahan yanî em yanî belkî em xwe em gelkî nikarin yanî bes cem me komîta me a çalakiyê de û wek di mektebê jî a yekîtiya nivîskara jî em gelek cara vê em ser disekinin. Ji bo yanî ziman û Elmanya gelek hevalên me hene, hevalên me ê kevin gelek caran ji me re nûçe tînin dibê wek dibê şert henin ew şert ku pêk bên. Hevalên me yanî hewl dan ku wek bê êsîn jî karibin zimanê Kurdî wek divê awakî li dibistana bêjin. Hinek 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 problem ketin riya wadê. Min dixwest Mamoste Hefîz bihata ji ber ku ew ê ê ê wek divê ê ê ê guh da wê meselê gelkî ê me ê zimanê Kurdî li welat jî tê bîra min sal duh pêr hevpeyvînek mir çêbû min got deh hevpeyvîbûn mir çêbûn duh yani duh pêr min tê digotin li welat jî wî û hevalên wî wek divê zimanê Kurdî korsê wan hebûn û li vir jî anha yanî berdewam û em hêvî dikin hevalên me dî jî henin yanî ê bi Kurdî dixebitin Kurdî dinivîsin ku ew karibin vê mehan pêk bînin û em ê jî alîkar bin tiştê ku ji me bê xwestin em ê karibin. Dîsa ez bêjim eger nêzîk cihkî me çêbibe bîrok me çêbibe a yekîtiya nivîskara ana ana wek dî alîkarî heye komela hêlîn merdikê berê komela nû bihar jî yanî merdikir û ana heyî jî yani hevdûr wek û çi komelê ku hebin jî em hevdûr dikin kek Fetah jî bîroa wa heye nêzîkî me ye orta min wî belkî deh deqe ne orta mala min wî em em karin yani wek bi alîkariyê bikin kek Fetah xwe yani wek bi korsî wî ê ziman henin û em ê karibin wek bi fêdê jî ji tecrûba wî bibînin. Hevalê me yê Yekîtiyê Hefîz pirtûkên wî biçûk henin ew û mamoste Xalid Cemîlên û yanî hevalên me din nizanim belkî kek Fewaz Ebdê jî nizanim bi kî bi rastî ew pirtûka fêrkirina zimanê Kurdî û belav kirin jî gelek kom komele henin ê ku li vir Elmanya li wan yanî çapak nû derket ji wê ji wê pirtûkê a a fêrkirina zimanê Kurdî û belav kirin dan komele henin ji bilî ciyê ku em lê. Spas. Belê gelkî spas kek Brahîm va we xwişka me Lîlav bê Elî dibînê li dibistanên da Volkes xuya yê şolê yê mezinayê li çend bajaran weke Berlîn, Koln, Zîgbên korşên zimanê Kurdî bi dest ketiye. Bêguman kek Fetah got mebesta min ne ew e, mebesta we çi mesaja we heye ji bo dê û bava. Li Elmanya an jî li hemî Ewropa ku zarokê xwe fêrî zimanê Kurdî li malê bikin, bi war bi Kurdî biaxivin ne bi zimanê wî welatî da ku karibin zimanê wî welatî û zimanê dayikê paralel bi hev re bi şeklekî muwazî karibin her du fêr bibin. Mebesta wî ev bû. Ez dikarim vê jî bêjim hevalên hêja ev teqrîben du saet kêm deh deqe em li ser hin deh deqê me tenê manin. Em ê du saeta tenê îro li dar xin. Doktor hevaleke mesajek te hebe dikare bêje deqakê wê gelkî baş be. Paşê em ê derfetê bidin xwişka xwe Evîn. Kerem bik. Belê ji bo ji bo zimanê Kurdî bi rastî zimanê Kurdî ne tenê li hoq wekî gotî Volkshochschule tê perwerdekirin yanî tê derskirin lê belê li dibistanê fermî yê hikûmetê jî eger deh xwendekar hebin bi rastî mamoste ji wan re peyda dikin û zimanê Kurdî weke zimanê Îngilîzî weke hemû zimanê fermî hemû dibistanê Almanî tê perwerdekirin, tê yanî ders tên dayîn û dawiyê de jî ez gelekî kêfxweş bûm ku me karî em bigin geşê bi hev re bikin bi mêvanê wê hêja re û carek din ez Peyv TV li li Kurdistan li gelê Kurd û li li bi taybet kesên me yên me kesên me yanî miletên me em bêjin yên ku dengê wan tune bûn yan jî beşekê mezin ku derfet nebû ku daxwaziyên xwe fikrên xwe ramanên xwe bîne ziman di hemû biwaran de yani di hemû mecalatan de ku îro em hêvîdar in ku Peyv TV vê rolê bileyze bibe çavkaniya çavkanî û û çavê gelên gelê me û di aliyê rewşenbîrî de çi di aliyê siyasî de çi di aliyê netewî de çi di aliyê çandî de çi di aliyê diplomasî de jî heta û careke din jî gelek spasiya û hemû we. Gelekî spas Doktor Heval li ser vê beşdarbûna te. Em gelkî kêfxweş bûn. Em hêvîdar in pêşerojê gelek caran te bînin ser Peyv TV û em karibin va hizran bînin ziman. Gelekî spas bo hebûna te. Xwişka Evîn tu bi xêr hatî. Dengê te wego qut. Doktor tu azadî. Tu kar mermî tu kar here. Êvar baş. Xwişka Evîn êvar baş. Hêvîdarim gon hem baş bin. Ez pîroz dikim rastî tişkî gelekî xweş bû. Ez gelekî kêfxweş im pê. Ez hêvîdarim go em karibin tişkî bikin biriya vê TVya hanê. Min li we guhdarî dikir ez ne li malê bûm bi rastî ez dervî malê bûm ez nehatim. Yanî we heme tiştê ku min dixwest ez bêjim heme we got. Yanî her kes heme tişt hat gotin erê. Lê ez dixwazim tiştek tenê zêde bikim. Kerem bike. Wek hemû zanin kek Baqî û mêvanê hazir. Televizyon yanî qenalê me yê kurdî gelekî hene û 24 saet bero karin li wa binere. Çilo em karibin ev qenala hanê ku me çêkiriye çilo em karibin ku ku bigê xelkê ku xelk lê binerin. Bîr û baweriya me de sîqet çi kurdî? Bîr bawerî. Bawerî bawerî. Bawerî bawerî ne. Ez naxwazim erebî têxim nav de ji ber wilo. Na na tu azadî xem nake. Bahwerî û adê dua ku milet nas bike ji me bahwer bike. Yanî TV bil'adê îlam e bêtir tişta xweşik dike tişta wilo ku rastî be. Rastî be ku ji me bahwer bikin. Ku ev milet ji me bahwer bikin û bi me ve girêdayî bin. Bixwazin ku têkevin û li qenala me binerin. Teban wek got wek got ez dixwazim Bernamijkî çêkim nivîskarê ku bi erebî datînin, nivîskarê kurd ê ku bi erebî datînin. Ez dixwazim wan bînim ser tecrûba xwe, tecrûba wan biştexilim bi erebî û çima dinivîsînin û ev tiştê hanê. A di dua tiştik di ez dixwazim çêkim. Em hemû zanin jinê me yê kurd nikarin biaxivin, gelekî bindest in. Şer şerm dikin, ditirsin, naxwazin, ceger nabînin. Ez dixwazim tişkî çêkim bê go meselen jinên Kurd bînin go ser tecrûba xwe yî jiyana xwe yî Ewropa biştexilin bê go suretê wa û navê wa bê xuya kirin. Bê go suret û nav hebe karin derkevin û çîroka xwe bêjin, êşa xwe bêjin bi rastî bê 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 go go hewce bi go go veşêrin. Ev ev tişt jî li cem me heye ez dixwazim bikim. Bêguman xwişka Evîn yanî gelek civaka ana Kurd li Ewropa gelek problemê wa henin yanî ez karim wek tecrûbeyek ezmûnekê taybet derbarî xwe ez bêjim. Ez gelek cara wek wergervan yanî tercumevan ez kar dikim. Îja ez ê şiwazarê Kurdin, Erebên yê Sûrînin problemê wa jin û mêr, zarok, çawa zarokê wa ji wa distînin ev gelek henin li Ewropa. Wê demê yanê kar şîretekî wek rewşenbîrekî, wek kanalek dezgehek ragihandinê yek kare gotinekê ji war xweş bêje, karibe şîretna li wa bike, rê bide ber wa, xasa nevê kevin yê xelkê me yê kevin yê ku li vir manî û tecrûbeyê wa çêbûnin û nika ji qanûna tê digihên yek karibe wa şîreta we li wa bike gelekî baş. Ev bernameca ku tu dibêjî wê gelekî serkeftî be wê gelek xelk jî bawer im wê têkiliyê wê bibin. Wek ku min got kek Be kerem bike, kerem bike. Wek ku min got heya ku em bigihên vî derî divê bawerî hebe. Bawerî hebe. Heger xelk ji me bawer nekin yanî gelekî zehmet e pîrekek Kurd yan famîlî Kurd bîne û wilo biaxive ser meşakilê xwe. Tu zane ême bêtir yanî em miletek em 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 naxwazin tiştê xwe bêjin em em li cem xwe dihêlin. Fe bahwerî heger ev bahwerî taban ev bahwerî bi rok û û şevik û rok nayê biriya her yek ez bê qey her yek wê bi rengê xwe bike biriya sosyal medya mesela mero kare pirsin daxîn mero kare ser biaxivin mesela ino tiştek wilo wilo hey êgo bixwaze karibe ji me re bêje. û serkeftin ekîd serkeftin ez gelekî excited wek we dibêjin bi îngilîzî ez kêfxweş im Pirsek me yanî bi rastî dema ku me weşanên zindî li ser kanalên dîtir me li dar dixistin bi piranî bi zimanê kurdî bûn yanî ez karim bêjim not û ne koma not û ne bi kurdî bûn. Lê belê gelek wek kek Îbrahîm jî anî ziman gelek nivîskarê me hene bi zimanê Kurd in bi zimanê erebî helwesta xwe tînin ziman, êş û azarê miletê Kurd bi zimanê erebî tînin ziman. Gelekî baş e programa te ku bi zimanê erebî be, ne bes nivîskarê Kurd an jî rojnamevanê Kurd bîn ser vê kanalê. Ez hêvîdar im xelkê ereb ka helwesta wa ji Kurda çi ye, ka helwesta wa ji kêşa Kurdî çi ye, ji nerîna we di civaka Kurdî çi ye, ew karin çi di çi warî de xebatê dikin, di warê tore û çanda erebî de jî giyayê çi astê, em hez dikin em jî bibihîzin yanî. Bo wek em karibin bi hev re pirekê ava bikin, pirekê ji bo got rast, gotina rastî ji hev re bêjin. Ne em hevdû bixapînin yanî mesela kana siyasî ku li dar dikeve gelek cudabûn an jî dûrbûn di nav civaka Kurdî û civaka Erebî di Sûriya de çêbûye an jî em bêjin li Kurdistana Rojava. Em hez dikin va ramanan va hizran jî diriya bi programê te yê ku bi zimanê Erebî wê li dar keve em tu wê bînî ziman. Ez hez dikim tu karib Erebî jî di sê gotina bêje ji bo xelkan e bêguman çend Ereb jî li me guhdar dikin ji bo karibin zanibin ino ev Peyv TV di pêşerojê programên bi zimanê Erebî jî li dar xe. Kerem bik. يا نعم حابة أقول إنه نحن من خلال هالقناة بيف تي في رح نحاول نصل لصيغة معينة تربط بين اللغة العربية واللغة الكردية خلينا نقول من خلال برنامج حابة أقدمه استضيف فيه شعراء كتاب روائيين عرب يحكوا عن تجربتهم من خلال الكتابة ونحاول نوصل لصيغة تجمعنا أو لجسر يخلي هالثقافة هالثقافتين المختلفتين إلى حد ما يصلوا لبعض. فبتمنى أكيد من أي حدا حابب يكون معنا. حابب استضيفه ما عندي اي مانع انه يبعث لي على على الفيسبوك او على الماسنجر اذا حابب انه يكون ضيف عندي وبتشكر الجميع اكيد والتوفيق للكل اكيد. كلامك شكرا ست افين كمان em ê vegerin Kurdî gelek saziyên gelek saziyên hêja bi rastî silava ji mer çînin wek got xwişka me Necah wek danî an jî rûpela Nêrgiz gelekî spas Muhammed Mella em hêvîdar in di pêşerojê de em karin têkiliyê bi hev re bikin her wekî dî jî Necah dengê femînîstê Kurd an jî jinên Kurd em hêvîdar in ez bi hêvî bûm Necah tu îro derbas bûna tu jî helwesta xwe bîne bîne ziman lê belê derfet hîn heye. Wekî dî jî civaka sivîl ew jî gelekî spas bo we ji bo helwesta we. Em hêvîdar in ku saziyên sivîl pêşerojê de em karibin kar û xebatekê baş bikin. Gelê hevalên hêja her yek ji we deqek bi were yê ji ber bû du saet. Her yek gotina xwe bêje ji bo em karin îro xwe. Tiştekî bêjim pirsek berî niha ji bo zimanê Kurdî ez tecrüba Amerîka bêjim mala yani ya Houston ez na taban ya Amerîka timamî nabêjim ya Houston kak bavê Eyham ser axiftî bi rastî ser perwerdekirina ziwaroka yanî çilo min hûn bihêlê zarokê xwe di malê de bi Kurdî biaxivê. Taban ev na bi taybet ez yani ez ez xwe jê sûcê ji vê sûcê ne paqij nakim. Sûcê bav û daye dê kaya ku nahêlin zarokê wa di malê de mesela bi Kurdî biaxivin ji ber ku em dibine darê şikestî li ber zarokê xwe wextê ku di medresa de perwerde dibin ser televîzyonê ser krîkator wextê ku dimêzînê di emrê 5-6 salî de re'sen zimanê cih dirajinê de û em li gor wa vêce li gor em li gor yanî mewca wa dimeşin xwe daxwaziya wa dimeşin bi rastî û evna kêmasîke ji bav û dê bes çi me kir beriya du sala bi rastî di civaka kurdî de di eydeke Newrozê de me bangek kir û çi kesê ku bixwaze bi kurdî hîn bibe zarokî hîn bibin ez dikarim di mala xwe de wa perwerde bikim. Taban zimanê min ne wekî xort e weke mesela van nivîskarê delal weke kak Doktor Heval weke te bavê Manî weke kak Can Kurd wana taban ez ne ne dûyî warî de ma weke xweşka yanî kî bû bi rastî xweşkê me got bi kurdî gijna Mizgîn, Narîn, Boniya hemî. بالضبط xweşka Narîn, Boniya, Mizgîn. Yeko yeko xweşka yani pêşkêşim rast. Bes ser de jî ke bi rastî min programek çêkir her roja şemiyê di malê de me derseke Kurdî da teqrîba du saeta evîn jî ke tê de bi minasebê avê amade dibû zarokê kurê min tê de amade dibûn mixabin tiştê mixabiniyê de bi rastî yê me Kurda kesî zarokê xwe neşand yeka Amerîkî tê de amade bû bi rastî şeş heyva berdewam kir û hîn bû zimanê Kurdî û çû kampekê ji kampê Kurdistanê yê li başûrê Kurdistanê niha li wê dê kar dike pîrekeke Amerîkî bû niha li wê dê kar dike di kampeke yê Êzidiyê me de ji ber ku baş fîr bû zimanê Kurdî û di wê rê de çû yanî tiştê baştir îro keça me xweşik dinivîsêne dixwênê bi zimanê Kurdî. Yani ma in ji ser got heta beriya sê sala fêhm dikirin her du kurê min keça min her du kajikê fêhm dikir bes bersiva wan nebû Kurdî. Îro tu lê dimêzî niha keça min yanî ez gelekî jê kêfxweş im nû bi Kurdî dinivîsênê, Kurdî dixwênê, zimanê wê hê giran e taban yekî ku ecnebî weke bi elmê Kurdî lê fêhmkirinê de gelî baş e. Eva ha alîkarîke gelekî kir ev perwerdekirina gelekî alîkarî kir. Yanî ev jî kê tiştek ji malbata tê xwestin ku karibin tiştekî her di mala xwe de bikin taban. Bêguman doktor gelekî spas ji bo vê helwesta te. Kek Brahîm tu karibi tu jî gotina dawî bînî ziman wê gelekî baş be. Spas berî tu biaxivi spas bo rêxistina jinên Kurdên Azad ji bo vê helwesta we em hêvîdar in ku pêşerojê de em karibin têkiliyê bi hev re bikin û kar û bar jî bi hev re bikin. Kerem bike mamoste Brahîm. Spas kek Ebdulbaqî ez bi rastî şevgûro gelkî kêfxweş im bi vê yanî vê kanalê û vê pira got nav me û temaşevanên hêja û nav gelê me de û nav miletê me de û nav dostê me de û nivîskar û xwediyên pînos û û xwediyên nerîna heta ku cuda bin jî ne wek ne wek nerînê me bin. Ez dixwazim vê gotinê bêjim. Ev kanal wek hêvî yanî wek bang a hemû kesî ye. Yanî her kesek ku dixwe bîne alîkar be bi me re em wî dikin wek yanî peyamêrek ji me re yanî çi li welat bê çi li dervî welat bê yanî ya tevayê û em tev jî naskirîn in yanî ji hevalê me ez nabê daha tenê sada jî hevalê me henin ê ku endam in û tev wan nas dikin bi riya wan û bi riya rûpela me a Facebookê yanî û ji îro pê din belkî em karibin adresên xwe emailên xwe jî em deynin telefонên me jî wê hebin wê belavkirî bin kî bixwaze ku bixwaze yanî Di rêya vê kanalê re dengek wî hebe, nerînên wî hebin, dixwaze tiştên xwe pêşkêş bike ser yani em wî dixin wek vê çavê xwe. Tenê wê şertên me hebin yani mero dûrî birînkirina kesê din bê yani mero tiştin henin yani yani her hevpeyvîn her diyalog hebe bi rastî wek divê şertê wê henin jî yani wek yani hinek adab exlaqiyatê dan û standinê henin sînorên wê henin ku mirov yani mirov kesî birîn neke kesî neêşînê bes nerînin awakî xweş mirov nerînê xwe bêjî û bê tirs jî mirov rînê xwe bêjî şaşitîk hebê ne bes em tenê yani em wek nivîskar xwe dibînin û ev me ser piyê xwe rahişt vê yani vê vê gotarê ez karim bêjim û vê nerîna han em ne tenê yani çandê mijûl dibin û wêjê mijûl dibin em bi pirsa gelê xwe her kesekî li welat îşev ku derdekî wî hebe kulek wî hebe bê nam bê em tişkê me tune tenê peyvê em ê pêr em ê pê re bin heta ku em karibin em alîkarî kêm hevdûr bikin. Spas û Gelekî spas mamoste Ibrahîm. Gotina dawî ez didim Doktor Heval. Eger gotinek te hebe em ê programê bi dawî bikin. Ji kerema te re kerem bike. Gelekî spasiya we. Careke din dixwazim spasiyeke germ spasiya we bikim û pîroz bikim. Hêvîda hêviya bi hêvî me jî ku dem em em di rêya peyv TV re di rê di wekî semînar wekî sempozyum wekî gengeşan yanî em pêşkêşî gelê xwe bikin. Di gelek mijaran de dema bê de jî em em bi hev re bernamekî deynin. Her di heftî ez amade me em di mijarekî de babetekî de em semînarekî çêbikin yan jî sempozyumekî çêbikin yan jî nê heleqekî yanî em pêşkêş bikin ku em çi di aliyê ziman de be, çi di aliyê çandê de be, çi di aliyê polîtîkê de be, çi di aliyê diplomasiyê de be, çi di aliyê asa hiqûqê de be yanî ku ku em bikaribin bi rastî sûdek sûdê bidine miletê xwe bidine gelê xwe çi welat çi dervê welat ez bi xwe em xizmetê de me û ez bawer im jî ku em ê tiştê nû cuda ji ji televîzyonên din ji ji qenalê kenalên ku hene ez bi hêvî me ku em ê tiştên nû pêşkêş bikin ku gelê me miletê me li hundir û derve ji me sûdê wergirin di rêya kenala Peyv TV re. Û ez destxweşiya ez destxweşiya û mamosta birayê xwe Doktor Mehmûd Mehmûd Abbas û xwişka xwe ku ev ev kenala kenala Peyv TV ku bi alîkariya mamosta mamoste me yê naskirî mamoste Ibrahîm bavê bavê Eyhem biborin û bavê Manî mamoste Abdulbaqî Huseynî spasiya me spasiyek taybet bo we jî bo hemû bira xwişk û birayên me ku alîkarî kirine ku Peyv TV bête bête vekirin û dema pêş de jî em bikarin bi hev re sûdê bine gelê xwe. Gelekî spas doktor. Şev baş doktorê hêja. Ez hêvîdar im ku carekê de tu hat ser Peyv TV bi kêmanî deng mişkila deng mişkilak jem te simeakê xuyayê divê taze tu ji xwe bikirê komputerekê taze da ku dengê te baş bigihê temaşevanan. Gelekî spas hersiya Doktor Mehmûd ez paş re gotinekê bêm te bes ez dixwazim xêratinê bi xwişka Wecihe Ebdurehman bikim. Me hêvîdar bû ku îro beşdarî vê programê bibe. Her wekî dî jî mamoste Mahîn Şêxanî hemî heval û dostê me yê ezîz em hêvîdar in pêşerojê Peyv TV bibe kanala we û herdem hizrê xwe û berhemên xwe yê tore û çanda kurdî li dar xin li ser vê kanalê. Doktor Mehmûd eger dixwaze peyvek dawî bêje û em ê bêjin temaşevanan xwa hefîz bi xatirê we bes berî wê kerem bik fermo. Derfet ji te re deqekê mamoste Doktor Mehmûd kerem bik. Ez bi rastî spasiya we dikim yê ku ev programa yanî programa pêş pêşkêş kir û kesê ku li pişt perdeyê yê ku em nawa nabînin bi taybet bavê manî û kesên nizanim kî ne xort nê ku bi amadeke amadebûn di vê programê de teban ez spasî dikim. Ez hêvîdar im ku em timam pev re vê kanalê pêş bixin. Bi taybet wê kanala me ne bes ji cihê rexna bê meselen ew ê cihê yanî piştgirtiyê bê çi karekî baş di civaka kurdî de bê kirin di warê rewşenbîrî de, di warê remiyê siyasî de, di warê helbestê de, muzîkê de ez bawer dikim vê kanala timama bê. Çi kesê ku bixwaze programekê pêşkêş ji me re yanî bişênê ji kak bavê manî re bişênê û em ê ser bisekin û înşeallah em kesî aciz nakin vî warî de û em ê bibine kanala miletê xwe. Em hêvî dikin ku em yanî êşa miletê xwe ser vê qenalê derxin û em alîkarîkê bi miletê xwe re bikin. Ez vê Gelekî spas Doktor Mehmûd, gelekî spas Mamosta Brahîm, Doktor Heval. Yugoslav ji me re şiyandin û nivîsandin û got min negihan bêjine wana meselen gelek spasiya wa dikim. Gelek cihê rêz û îhtîramê li vê dê nivîsandin. Yanî xweşkê ma, birayê hêja, nivîskarê delal Min rastî gelek amade bûm. Timam cihê rêz û îhtîram bûm. Silavê ji timama re. Bêguman silavê me û we teva li temaşevan hêja henin. Em hêvîdar in ku ev du saet û deh deqe me tiştekî sûde ji hev dûr gotibe û hêviyek me mezin heye em û we bi hev re peyv TV bibe zimanê Kurdên Rojava li dervî welat û em karibin helwesta xwe ya çandeyî û siyasî bînin ziman û em karibin sûdeyekê bidin miletê xwe. Temaşevan hêja dîsa bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava an jî li Sûriya ez ji we dibêjim spas bo hebûna we bi xatirê we bimîn di xweşiyê de heta xelekek dîtir her hûn di xweşiyê de bin. Êvar baş.